li hember hemû rêxistinên Kurdistanê bêteref be, di tekoşîna wan a demokratîk û siyasî leşkerî de xwedî derkeve û weşanê xwe de biweşîne. Xala siyem, ji bo alîkariya girtiyên di zindanan de divê federasyon ji hemû rêxistinên siyasî nav û adresan bixwaze û alîkariya wan bike. Bi baweriya min ev wiha baştir e. Beşîr Spas. Spas. Hevalê ku dixwaze li dijî pêşderê qise bike. Kek Şoreş fermo. Esas pêşniyar. Mîkrofon bigirî baş dibe. Ez pêşniyar nekiriye. Daxwazim pêşniyar dixwazim. Baş e ez pazar bim ez bo te. Heyran, kek Şoreş bibore, a niha berî ku biryara ser bê girtin ev pêşniyar e. Piştî ku qet deng dane, biryar ser hate girtin ew dibe biryar. Yanî vê ferqê em nizanin lazim hûn jî qebûl bikin. Bila hema qise bikin. Fermo. Niha ne rast e. Niha hinek tişt heye. Wekî pêşniyar ji bo xebat kar û barê federasyonê kiriye. Îcar hinek tiştê dixwazin bibin biryar. Niha mesela ew tiştekî konkret bû ew ê bire ku alîkarî dixwazin ji bo kasetekî tam çi be. Belê. Ev sê pêşniyar dike heval kiriye. Yanî tiştekî konkret tune ye. Dibêjin derheqê nîzam kuştina û destxwatê de federasyon lazim e xetekî rast bike. Yanî rast Çawa? Paşê dibêjin siyaset dijî siyasete gerek ew be. Ya vana tiştê konkret nîn. Ji bo me pêşniyar e. Ne lazim carek din meriv ya biya. Biryar çawa? Yanî esas divê komîsyon bi xwe fikra xwe li ser tiştê wiha hebûye. Ji bo wê tişta tim cartir. Pêşniyar û biryar bi hev re ne. Îca her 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 heqê nûnerê ku heye dîtinê xwe bêje. Bira kongreyê îca dibe nabe kongre biryar dide. Bi dîtina me wiha ye, divê her kes kongrê de karibe dîtinê xwe bêje. Demokratîk e, îca dibe nabe tişkê du nayê. Mumtaz, Nokta nizam Ana ez tiştê dixwazim bêjim ev e. Yanî ev e. Hin pêşniyar tên yanî wek pêşniyar e. Yanî em meriv nizane ku federasyon kare vî tiştê bike an nikare bike. Ji ber wî wek pêşniyar didin yanî federasyon vê pêşniyarê di xebatê xwe de Heyra vê spas. pêşniyarê dide ber Spas. çavê xwe. Ev ne noqteyê Ama nizamê ye kek. hin hin pêşniyar hene dixwazin ku di kongreyê de ve biryar. Yanî ev tiştê cuda ne. Yanî her pêşniyarê were me dest xwe bidin. Baş e kek spas. Ana xwe dane pêşniyarê xwe xwe li biderê ye. Şûna ke em li ser navê wî hevalê qise bikin, em dikarin rê bidin wî hevalê ku xwe diyar bike. Ev pêşniyar e an daxwaz e? Yanî çima em ev bidin hev du bira? Xwe dane pêşniyar fermo kek. Ez pêşniyar û daxwaz. Daxwaz e yanî. Daxwaz û pêşniyar e elbette. Yanî dixwazin ku evana bibine Kongre têkevine nava ew ê. Yanî mesela kuştina Olof Palme. Ev êna daxwaziya min e, ez dibêjim ku gava rojeke din ku em bêjin mesela pirsa Kurda were holê, bi şiklekî xurttirîn mesela were protestokirin ev e. Bêjin çi ye Ya Tirkiya mesela girtiya de ye, hakeza ye. Vana daxwazî ne, ne tiştekî ewê ne. Spas. Ya dixwazim ku weke xal, noqte noqte were pêşkêşkirin û ji bo bidine dengdanê. Her sêka bi hev re belkî hinek heval bin ew nebin yanî noqte noqte bixwînin û bavê dengdanê. Kekê Beşîr bibore le ev tiştek tu bas dikî prensîpê federasyona bi xwe ne ji xwe û federasyon heta niha bi wî karî re bûye. Eger tu ji nêzîk ve karê federasyon teqîb kirdibe. Yanî lazim e meriv konkret bike yan daxwaz, îstek, niyaz yan jî konkret dibêje ku meriv binivîsîne ez pêşniyar dikim kongre biryar bide federasyon vê karê bike. A yê tiştê ku tu dibêjî prensîpên federasyonê ne ji xwe û tu daxwazê du car dikî. Eger tu karê federasyon nas bikî. Sêr de nêzîka taktîk kirin te bizanibî. Federasyon heta niha ev karana bi xurtî jî kirine keko. Yani divê em bi rastî pêşniyara xwe de gelê hevala zelal bin, konkret bin. A niha yani piştî ku Yani bêguman kongre dikare wê bêje ev pêşniyara an daxwaza em deng nadin. Divê tu bi xwe an niha biryar bidî bêjî daxwaz e xelas an jî ev xelas. Wextî pê dikujin xwe. Divê min yani federasyon kêmasî min van nokta de hene. Ne bi tune ne. Divê bo ne bê. Axir ez nabînim yani gelek mesela insan yani vê noktê de ew. Mesela çi protesto kirine derheqa ewa qanûn. A didiya di derheqa ewa siyasetê Kurdistanî de mesela. Ku de bêjin rêxistinekê de serokê wan derdixin ewê wan ew dikin ê dinê na. Yanî çima? Ji bo çi? Madem ku Spas. Em niha neqaşê federasyon nakin û gavê em pêşniyar te ew dikin. Spas. Gelê hevalan kek Şoreş a niha vedigerin noqta ewil ferm û mafê te ba xwe dura bixin denga. Spas kurê hevala. Bi rastî jî kuştina mîrovekî ji bo me hemûyan bû kul û derd. Hîn jî kes nizane çawa bûye, çi bûye. Rast e di vê mesele de tade li Kurdan hatiye kirin. Lê yek tiştî dixwazim ji we re bêjim. Li hemû Kurdan natiye kirin. Hemû Kurdan natiye kirin va tişta. Lê em dixwazin vê tiştî li xwe bikin xwedê. Di mesela kuştina Olof Palme de federasyonê qas quwet û hêzê xwe kar kiriye, hurmet kiriye, alîkarî kiriye. Ew mesele ji hudûdê, ji sînorê karê me derketiye. Em rêxistinkî demokratîk in, li gor rewşa Swêd, li gor dîtinên Swêd, li gor bîrbariyê Swêd hindik tiştan em bi kar tînin. Em nikarin bi hindê rewşan kar bikin. Meseleyên siyasî hene nexwazim ra de bikem diyalog. Bira meseleyên siyasî bimînin. Yek jî meseleyên siyasî din, hevalên hereketên siyasî. Destûra federasyonê kerem bikin bixwînin. Destûra federasyonê va tişta heye. Hereketên siyasî re dayîn û têkiliyê me hene. Ew hereketên siyasî ku hurmet ji federasyonê re dike, federasyon hurmet ji wan re dike, demokratîk in, hereketên siyasî re têkiliyê me xurt in. Ew hereketên siyasî ne demokratîk in, em nikarin digel wan dayîn û salî xwe bikin. Spas kek Şoreş. Na, kek me bixwire. Ez jî xwazim wî ser bikim. Ana tu wek. Alîkariyê beşanê wan dike. Ew her tişt bi kar û barê federasyonê hatiye tespît kirin. Federasyon va tiştê navê cî tîne û em bi wext bi vî karî kar dikin. Bi heval vê meseleyê tim dernekin ber pozê federasyonê. Spas. Spas Kek Şoreş. Li bi rastî dive katiya me dikin prensîbên federasyon baş bizanibin yanî. Hevalê ku li gel pêşniyar dixwaze biaxive. Xwişka Hemdê li gel dixwaze biaxive. Fermo, were ser mîkrofonê. Hevalno, em dizanin ku yek biryarekî heye di federasyonê de, di ciheke federasyonê de kê piştgiriya tekoşîna gelê Kurdistanê bike di her parçeyê Kurdistanê de. Lê li vir em dibînin kê tekoşîna yanî piştgiriya tekoşîna gelê Kurdistanê nake. Em vê meseleyê de dibînin Kuştina Olof Palme dijî yanî van grûpan de dijî tekoşîna gelê Kurdistanê ne. Mîna kî Şoreş got, ne kî yanî tenê me hereketekî bêjî ew hereketê jî ne demokratîk e dijî dijî Kurdistanê yanî ew ew hereketekî demokratîk e ji bo gelê Kurdistanê micadele dike lê vana dijî wê protesto dikin em li vir tev Kurd in em nikarin hereketekî wisa bînin li vir jî bêjin kî ne demokratîk e. Ne temamê Kurda re bûye, tenê ji wan re bûye. Em nikarin vê navberê têkin nav Kurda. Em gerek têkoşîna gelê Kurdistanê destek bikin. Spas xwişka Hemdiye. Niha gelê hevala heyran tiştek nema li vi derê niha. Niha li vi derê pêşniyareka hevalek li dij hevalek ji gel qise kir. Ana her çend xwedî pêşniyara me qise kir heval wek daxwaz gotina em pêşkêşî dengê nûneran kongrê dikin. Ew hevalên ku pêşniyarê Kek Beşîr qebûl dikin û dengê xwe didin bira destê xwe bilind bikin. Yek, du, du, se, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yanzdeh. Spas. Ew hevalên ku. Li dijî destê xwe bilind dikin. Zorbetê spas nehatiye qebûlkirin. Tika yek, ew hevalên ku ne nûner in, mêvan in bira kerema xwe werin vê alê. Ev deh car me anons kir, bi rastî ne xweş e. Divê nûnerekî ne nûnerekî nikarin. Kek Sinan, fermo. Hala tenkan çê bû, lê bi rastî ev tiştê li vira çê bû ne bi zûrî. Yanî li vira pêşniyara konkret tune ye, tiştekî ew e. Reca me ji dîwanê ji hevala ew e tiştê biryar kar li ser bê girtin divê têxin dengdanê. Yanî tiştê wan ne biryar e. Divê ew rexne ji komîsyona biçe komîsyon ji bo we hatiye bijartin. Ya ne biryar e. Spas kek. Me em rexne qebûl nakin, rexne ne dîwan e ne em in. Em bin em karin. Fermo bila bila ew kê bidin me, bidin me em îdare bikin heta ku em em ê em çawa îdare dikin em zanin. Lê hûn îdare bikin. Dîtinê me hene em zanin pêşniyar çi ye, kîjan biryar digire, kîjan nagire em em zanin. Îcar rexneyê xwe nekine ser me. Spas kek Refîq. Bi rastî kak Henefî ئێمە کە پێشنیار ئەخەیتە دەنگەوە ئەوەی بە زاراوی کرمانجی سەروو ئەوترێ بەڕاستی تێناگەین چونکە یەک پێشنیارێک بە سۆرانی و تەرجومە کرایە دیالیکتەکەکەی تر بەس ئەوەی ئەو برادەرای خوێنێتەوە بەڕاستی ئەیخەنە دەنگەوە تێناگەین نازانین بۆ سەربڕینیان یارمەتی ئەومان بدەن ئەوە تێبگەین ئەنا. سپاس کەک رەفیق راستە براستی برادەری کەک حوسەین کار بۆ ئەو بکە ئێستا هات ببورن لە ئەو تشت پێک بێت. گەلێ هەڤال کەکۆ تەمام دەین نەما خاڵێک لە تشت نە مناقەشە دەکەین سپاس. هەڤال لە کۆمسیۆن یانێ کاتێک کۆمسیۆن هاتە بژاردن لازمە دیتنێک خوا بە بێژە کۆمسیۆن دوو پێشنیار دجیدە دبینە ئان دجیدە نابینە ئەو ماف هەیە. کاری هون دکەن و تۆ ji me re bêne em ê bêjin dîtinê me çi ye. Spas. Fermo pêşniyaran min. Pêşniyar bû kongreyê dahatûyî komîsyon. Her komeleyek raportî çalakî û darayî xwe binêrê bo federasyon û federasyon hemûyî çap û kopî bikat û dabeşî ser komelekanî tirî bikat بۆ ئەوەی لە کار و خەباتی یەکتر ئاگادار بن و سوود وەربگرن لە یەکتری. کۆمەڵەی کولتووری کوردستان لە یۆتۆبۆری. Niza heval têgihiştine dibêjim. Dibêjî ti hemû komelên ku ser bi federasyonê ne her kesek raport û nivêsîn û berhemên xwe binivêsît û pêşkêşî federasyonê bikin û paşî federasyon jî ev komelên dî hêdî li agahdarî kar û barên ku dibin. Belê. Di sala dahatû, sala qadî. Vêca niho ev pêşniyara vî hevalê em dikarîn bêxîne dengdanê. Na keke ez karim dîtinê xwe bêjim. Ev em karin qebûl bikin bêjin baş e, heval bêjin baş e, em datînin vir komîte û dema xebata xwe de ewan tiştan dixwaze. Eger hûn hûn ew bikin û misade bikin em ê em ê ew bikin lê hûn nizanin yani. Ê ez dibore. Ez tiştek bêjim. Wek komîsyon hin ji na ji aliyê nûnera hatine hilbijartinê. Komîsyon pêşneyara û biryaran cuda cuda dike û dibêje ev ya biryar in em gere bidine deng dengdanê û ya duyê pêşneyar jî têne xwendinê. Hûn hatine hûn biryarên ku destê we de tun in. Ka kîj kin biryar in kîj ne pêşneyar in em jî wê nizanin. Yan destpêkê bêjin em niha biryar û pêşneyara kifş dikin. Baş e, bila rexne ser me be. Pêşneyara kifş ke pêşneyar têne têne qebûlkirinê ji bo Komîta Karger ya were lê biryar gere bêne dengdanê. Daha gelê heval biborin. Aniha me dest bi xalekî kirî û berdewam dikin. Û pêşniyar hatî komîsyon wext teng bû. Dura komîsyon pêşniyaran dixwîne, dura wek adet yek li gel yek li dij qise dike em dixin dengdanê û tewam. Fermo. Pêşniyarek li layên Komeley Kultûrî Omeyo hatû xoyan dawa ken ke bên bîxwênew yan xoyan bîxwênew, xoyan dawayan kirin. Ê min nexwênînew xoyan dawayan kirin. Ha. پێش خستنە ڕووی پێشنیارەکانمان دەمانەوێ بەراستی سوپاسی کۆمیتەی گشتی و. Komîteyê karger bikin ew karanê Kurdan û federasyon. Li heman kat da dema nû lêre da hindê pêşniyar heye ev bîxêne bû ke eger federasyon hemû karekanê bi tawî bikidaya lewane bû pêwîst nekirê we pêşniyaran. Pêşniyar yekem e. Hemû hevalanê amade dizanin ke nîzîkey 4000 Kurd hen Kurdî Kirmancî xwar wate Soranî li Swîdê. لێرەدا بۆ ئەوەی بۆ ئەوەی کارەکانی فیدراسیۆن بە سەرکەوتوویی بکرێت، لێرەدا مەبەستمان لەو شتانەی کە پەیوەندی هەیە بە دیالێکتی کرمانجی خوارەوە، دەبێ خەڵکێک لە ئێستا زیاتر کە لە کۆمیتەی گشتی و کۆمیتەی کارگێڕ لە ناو خەڵکێکەوە شارەزایی هەبێ لە دیالێکتی کرمانجی خواروو لە ناو ئەو دوو کۆمیتەیا هەبێت. ئەوە پێشنیار یەکەممان. دوێنێ دیمان کاک کیا هاتە ئێرە و کاک دجلەش هەندێ لە کەموکوڕیەکانیان خستیانە سەر ئەوەی کە خەڵکیان نییە. کە خەڵکیان نییە کەوا تەرجومەیان بۆ بکا، کە خەڵکیان نییە کارەکانیان بۆ بەڕێ بەڕێوە. فەرموو ئەمجارە ئێمە پێشنیاری یەکەممان ئەوەیە کە خەڵکێک کەوا شارەزایی هەبێ زیاتر بن لە کۆمیتەی کارگێر و کۆمیتەی گشتیدا. ئەوە پێشنیاری یەکەم. پێشنیاری دووەم، هەندێک کۆمەڵە هەن کە توانایان زۆر نییە، ئەویش بەهۆی ئەوەیە کە لەوانەیە تازە بن یان کە کاریان زۆر نەکردبێ لێرە. ئێمە پێمان وایە بەو پەڕی تواناوە دەبێ ئەو کۆمەڵانە یارمەتی بدرێن. بۆ نموونە ئێمە ساڵی پار کۆمەڵەی ئومیۆ دەستمان کرد بۆی خۆمان چالاک کەین زیاتر لەوەی کز بووین ساڵانی پێشوو دەستمان کرد بۆی کەوا شوێکی کوردی بکەین ئەوە بکەین کەوا با بڵێین نەورۆز بکەین شەوێکی کولتووری بکەین سێ چوار چالاکی ئەومان وان. کاکە برا ببورە پێشنیارەکە تکایە پێشنیارەکە فەرموو ئەوەی کە ئەتوو دەفەرمووی ئەوە قسە کردنە ئەگەر برادەر کاکە پێشنیار باش باش پێشنیارەکەت فەرموو. چەند دەقەمان هەیە برادەر؟ دەقیقە مهم نییە پێشنیارەکەت فەرموو. ئەوەیە کەوا یارمەتی بدرێنی بۆ ئەو کۆمەڵانە. ئێمە پار پێویستمان بە یارمەتی بوو فیدراسۆن هەشت مانگ ئێمە تەلەفون بکەین ئەم لا ئەو لا بکەین بۆ 3000 کرۆن لە هەر لە کاتێکا فیدراسۆن 50,000 کرۆنی لە پۆسیرۆ هەبێ. فیدراسۆن بۆ نەکراوە یارمەتی ئەو کۆمەڵانە بکرێت بدرێت بدات. پێشنیاری سێیەممان ئەوە بوو کەوا هەشت نۆ کەس هەن لێرە لە سویدا وا چوار پێنج ساڵە لە kommunarrest دان. دەمانەوێت فیدراسیۆن وەکو بڕیار ئەوە پێشنیارە بۆ بڕیار کەوا یارمەتیەکی فعلی بدا نەک هەر بە قسە ئەو هەشت نۆ کەسە. ئیتر سوپاس. ئەف برادەرە ژ کۆمەڵا ئۆمیۆ هاتیە ژمارەکە پێشنیارە پێشکەش کریە هەرچەندە یەک دبێژیت مە گەلەک پێ خوشە ژ نوه پێ ڤە کومیتا کارگەر و کومیتا گشتی هەڤالێن کو د ناڤ دا کار بکەن پرانیا وا ژ پرانیا پارچەن کوردستانێ بن یان ئەڤێن کار دکەن د پرانیا دیالکتیکێن کوردستانێ تێبگەهن. چونکە گەلە جاران مەسەلەن هندە تشت کرمانجی دێر ئەم ب سۆرانی تێناگەهین یان هندە جار تشت ب سۆرانی احتمالش هندە جواب بێن مە دبێن هەڤاڵە مە تێبگەهن تێناگەهن. ژ بەر هندێ پێدڤیە د هەلبژارتنێن ئیرو دا ڤێ مەسەلێ دانە بەر چاڤ. دوو دبێژیت گەلە جاران کۆمەڵێن دێ هەنە کو پێدڤی هاریکاریێ نە. کۆمەڵە هەنە ئیمکانیاتێن وان پارە کێمن. ژ بەر هندێ پێدڤیە شنو پێ ڤە فدراسیۆن بچاڤەکێ دی بەرە خو دەتە کۆمەڵێن دی و ئەڤێن کو پارێ توات کێم بن یان محتاجی هاریکاریێ بن هاریکاریێ ژ فدراسیۆنێ وەرگرن. خاڵا سیێ گوتی هەشت برادەرێک هەن بەس ڕاستی من نەزانی چ دکەن یانی ئەو هەشت دەستە نەگەشتم. ها ژ دەست بەسەریێ دەرکەڤن یانی. سپاس ژ بۆ هاریکاریەکە خالید. گەلێ وەڵا وەڕا هەم پێشنیار بیست زۆر عادەت هەوالێک دخوازە لەگەل قسە بکە و دژ قسە بکە کەک ویلدان دخوازە لەگەل قسە بکە. ئەز ێ بپرسم خوا ئەمێ ب چ ئاوایی لگەل یانی لسەر دیان قارن بریار بگرن دبن لسەر. Yani endamên Komîta Karger û Giştî ji Kurdistana Başûr ya Bakur ya Rojhilatê em werin li vir biryar bigirin. Ji ber vê yekê ji destpêkê de min got hê me dest pê nekiribû. Mesela pêşniyar û biryara tiştên cuda ne. Divê em van tişta cuda bikin. Hevalên ku dixwazin pêşniyarê xwe li vê derê li ser xeba, li ser hejmar, li ser tişta dibêjin, fermo bila bibêjin. Em ê xala biryara de em ê biryara bikin. Li dinyayê li her derê bi wî awayî çêdibe, em pêşniyar û biryara tiştê ku em nikarin li ser biryar bigirin, em dixwazin li vir li ser biryar bigirin. Ka dîwan çawa dixwaze vê tiştê safî bike? Spas kek Dildar. Bawer ke. Du noqte bi wî awayî çûn, me deng da. Erem bes e, bes e yanî dibe dayek li ser tiştek tekrar neke yanî. Dîwan fam kir û dîwan jî aynê dîtin daye. Lê dîwan jî kongreyeke wiha îdare dike yanî ku pêşniyarên ne konkretî ne. Digihiştê çare eger em bijîn na. Qismek din wek te hêrs dibe, dibêje çima wiha ça? Na. Baştir ew e ku em pêşkêşî îrada kongre dikin. Ew ê ku dibêjin erê destê xwe bilind dikin, ew ê ku dibêjin na destê xwe bilind dikin. Ji ber vê pêva çare tune heyran. Baş e. Hayran nizanim şarkı çawana bitin desta noqtayê zamin dikim rastî. Fermo, serê. Ya bawer bikin şaşiyekî mezin e. Ya hevalê dîwan her komîsyonekî hate bijartin tenê ji bo xwendinê taze nebe. Ewsa Misale bike ev komîsyon wekî komîsyon karê xwe bike. Hûn mudaxale nekin. Têgihîştî? Yani eger hûn mudaxale bikin wê çawa mana wan nabike ew kazan hûn bi xwe jî dikarin bixwînin. Îcar ji ber ku ev komîsyona lazim e piçek hazirî bikin ji bo van tiştan. Yani alê wext tune bû hazirî wan jî kêm e. Ji bo ya em alê ew ê de kargudarî bikin em bêjin Ya ew qas însan li vir rûniştî. Ya zimanê ev şaşî ev in. Pêşniyar, biryar, şaşî, na. Pêşniyarê me ew 10 deqe, 15 deqe, paus bidin. Ew hevalan komîsyon jî karê xwe dikin. Tên pêşniyarê xwe dikin. Ew ê biryar, biryar bidin, ew ê pêşniyar dikin, daxwazin bo paş biya mesele destûre bidin. Yan Spas bikin. Em vê beşê îdare dikin. Vê beşê em îdare bikin. Vê vê beşê em îdare bikin. Baş e, gelê hevalan, em dixwazin pêşniyar têxin dengdanê dibe. Dîwan ana dixwaze pausekî 15 deqîqeyê bide ji bo ku dîwan û komîsyon li gel hev bibin û li hinek prensîpan li hev bikin û ew prensîpan jî em wira dixin dengê we. Eger ez qebûl bikim wî çerçeve dibe. Baş e? Pausa. Pausa. Kaka da zanî çon. Xwe bigirin, nûner ew alî û mêvan ew alî. Nûner li aliyê çep e, mêvan li aliyê rast e. Li gor ewe. Dîwan cîvinê çêkir, li ser prensîpekî li hev kir. Em ew ê prensîpê pêşkêşî dengê wê jî bikin. Dûra îtiraz naxwazin dibe kongre me bi rêk û pêk bimeşe. Bi rastî wextê me zor teng e. Ev jî ev e. Kom biraderên ku pêşniyarî wan hebûn teslîmê komîsyon kirdin. Komîsyon li wan pêşniyara dinêre. Di nav pêşniyaran de. Eger daxwaz hebe ji bo komîteya kargerê ku bê hilbijartin, dixwînin dibêjin ew teslîm komîteya kargerê ku bê hilbijartin dikin. Eger pêşniyar hebin ku kongre li ser biryar bide, pêşkêşî dengê we dikin hûn dengê xwe didin. Wa niha em ji nûneran dipirsin, kesek heye îtîrazî vê erkê dike? Tune be em dixwazin têxin dengdanê û ew bikin. Kongre jî xwestiye bikeve pêşniyarê ji dewam bikin karê xwe. پێشنیارەکانی ئەم لیژنەیە ئەخرێنە دەنگدان کە پێشنیارەکە ئەڵێن ئەوجا ئەخرێنە دەنگدان ئەوەی ڕای لەسەر هەبی دەستی بەرز بکە ئەوەی ڕای لەسەر نەبی. لەگەڵ کۆمسیۆن گەیشتووتە ئەو قەرارە، ئەو قەرارە ئێستا ئەرزتان دەکەین بۆ کە ئێوەش رای لەسەر بدەن، ئەگەر پەسەندتان کرد لەسەر ئەو بەرنامەیە کارەکەمان بەردەوام دەکەین. ئەوەی پێشنیار هاتووە کە کۆمیتەی کارگەر و سەرۆکایەتی داهاتووی فێدراسیۆن چ بکە و چ نەکا ئەوانەی فەقەت بۆتان دەخوێننەوە. ئەوەی دن کە دەبیتە بۆ یانی دەبێ بریاری لەسەر بدرێ ئەوان موناقشەیان لەسەر دەکرێ. ئەگەر ئەو پێشنیارە پەسەند دەکەن ئەمە کاری خۆمان لەسەر ئەوە بەردەوام دەبین. ئەنها ji bo ev prensîp em dengê nûneran dixwazin. Ew ên ku vê pêşniyarê qebûl dikin bira destê xwe bilind bikin. Spas. Ew ên ku li dijî nîne, hatiye qebûlkirin. Spas gelê hevala bawer im karê me niha rehettir dibe. Em gotin didin komîsyonê, ew pêşniyar dixwînin û dîtinê xwe jî dibêjin berdewam dikin. Fermo hevalên komîsyonê. Pêşniyar e. Ez ê bixwînim, ne ew ne ne biryar min e li gor ew min pêşniyar. Wek tê zanîn dramatîkên li ser kurdan piyesêkî bi zimanê çiya Periyên Sipro tê lîstin. Ev piyes barbarî û hovîtiya cûnta faşîsta tirk nîşan dide. Pêşniyara me ev e ku federasyon bixebite ku ev piyes di televîzyona Swêd de bê nîşandin. Mumtaz û Zinarê Xamo û Kek Umer Şêxmû jî nivîsandibûn. Dibe pêşniyariya her kes. Me anî ba ev bû. Baş e? Baş e. Baş e. Em derbas bibin. Wê ve girêdayî hebûn Kek Umer Şêxmûs dîsan ew kîkî pêşniyariyekê wê heye. Dibije ku ji parlamenterên Swêd, Komîteyekî çûbûn Kurdistanê û bo wan penaberên Kurdistanê ew kirine, ziyaret kirine û derheqê wan de înformasyon girtine. Federasyon wek kongre silavek ji wan re bişeyne. Em ev jî derbas bikin. Kek Umer bibore. Me nikaribû hinekî bikira. Belê, tu dikarî bêjî. Na li ser biryara her pênc partiyên parlamento ku biryarê pêşkeş bide li ser pirsa Kurdistan. Dixwazin ku federasyon û hêzên din ê kurdî nameyekî spas ji wan re bişînin. Baş. Îca biryar min e ku redaksiyona Berbangê nivîsarkê nivîsandiye pêşniyar û daxwaz dizên redaksiyonê gotine û xal xal nivîsandine ez ê wan bixwînim dibim biryar vana. Ji bo kurmanciya jêrîn û jorîn li gor îmkaniyetên du endamên redaksiyonê karibin profesyonel kar bikin. Xala yekem ev e. Xala duyem, divê ji alî teknîk û karkeran ve ew îmkaniyetiyên. Ku ji bo qismê kurmanciya jorîn heye, ji bo kurmanciya jêrîn jî hebe da ku berbang bi rêk û pêk derkeve. Yanî ji bo soranî jî divê hebe. A Xala sisiyan, hejmara rûpelên berbangê divê bibe 52. 4, Ji alî teknîk ve kovar bête pêşxistin. Ev pêşniyar e ev xal. 5, Çalakiyên kulturî û edebiyên Kurdan çi li Ewropa çi li Swêdê di berbangê de cî bigirin. 6, Divê redaksiyon ji bo semîner û hin çalakiyên din ên kulturî programekî çêbike. 7, Ciyekî fire bide deng û basên li ser Kurdistanê. 8, Berpirsyarê kovarê bila federasyon bi xwe be. Ji bo redaksiyonê şef redaktorekî bê hilbijartin. Şef redaktor dibe ku ne endamê komîta karger be. Di rewşekî wilo de şef redaktor bi raya serokê federasyonê dikare komîta karger agahdar bike. He? Bi riya. Baş e. Redaksiyon bikaribe hewl bide da ku qismê dimbilî jî zêde bike. Redaksiyona Berbangê. Belê gelê hevala we pêşniyar bihîst û komîsyonê Saltanat diyar kir ku ev pêşniyar têkeve dengdanê. Biraderê ku li gel û li dij hebin em ê rê bidin wan ku tîna xwe bêjin bira dixin dengê we. Kesê li dij hebe bere kes li dij dixwazin rê bidinê. Noqteyê nizamê kek Dildar fermo. Di wan pêşniyara de du sê xal hene ku pêwîstiya guhartina destûrê dike. Vêca vê demê wexta em dengdanek bidin bi piranî mimkin e bê qebûlkirin dibe biryar. Lê wexta destûr neyê guhartin ew xal yanî ew biryarê ku me di wê tişta de me girtiye em nikarin me mesela şef redaktor. Ew girêdayî guhartina destûrê ye. Guhartina destûrê ji siya du piranî dixwaze. Mesela ew mesela biryarê piraniya 51 dixwaze. Baş. Yani ev Spas em yani ya xal bi xal em digirin tiştên ku girêdayî destûrê ne piştî destûrê em ajokarine. Spas ji bo balkişandinê em li ser gotin bidin hevalên komîsyon bira fikrê xwe bêjin an bêrin dawiyê dura ku li ser bifikirin kêfa xwe ne. Bi qenata me wekî destûrî hene me jî wiha gotibûn, em karin ewê ku dikevin destûrê bêrin êdin wek biryar yek yek em derbas bikin. Bidine dengdanê. Di hêlê xala destûrê yanî? Çawa? Di hêlê xala destûrê pêşniyar e? Belê. Baş. Êca a yekem em ê bidin. A yekem em bixwînin û bidin dengdanê. Yek, Ji bo kurmanciya jêrîn û jorîn li gor îmkanetên du endamên redaksiyonê bikaribin profesyonel kar bikin. Ev ne destûrî ye. Biryar e. Dixwazim şirove biryar ew pêşniyar Bêje li gor îmkaniyet e. Yanî ji ber ku ew li gor îmkaniyet e ev nakeve dengdanê van. Wexta komîte karger îmkaniyetê wiha bi du kesan xistine bidene xebitandin. Dike eger na dike nake. Eger niha dike ne biryar lazim e wî wextî de bike. Spas kek Meyîl waya xwedî biryar bi xwe xwedî pêşniyar bi xwe kir ez ê tamam derbasî xalê biryar bikim. Ser wî xalê ji pêşniyar dixwazim çi bikim. Niha eger tu kî pêşniyar ji bo komîte karger li gora îmkaniyetê federasyonê, mumkin e qet çi çêbike. Ana ez dixwazim em pêşniyar pêşniyarek ev eger ew heval qebûl bikin wî pêşniyara bikin dengdanê. Ji bo redaksiyona Berbangê yek heval beşa kurmancî ya xwe yek ji bo kurmancî zor. Bira nîv şens kar bikin. Yani îmkan hebe tune, bar dikî îmkan jî ew hebe, derve wî jî berbang dernakeve. Ji bo. Bo ya em pêşniyarê min bikî dengdan. Keke, spas. Aniha xwedî pêşniyar bi xwe dibêje ger îmkaniyet hebe ji ber ku rewşa real dide ber çawa hinek bêtir realist hereket dike bawer im em rê bidin komîsyon biraz berdewam bibe. Fermo hevalê komîsyon. Do divê ji alî teknîk û karkeran ve em îmkaniyetên ku ji bo qismên kurmanciya jorîn heye, ji bo kurmanciya jêrîn jî hebe da ku berbang bi rêk û pêk dakeve. Ev ji wê ve girêdaye. Baş. Sisê, Hejmara rûpelan divê 52 be. Ji aliyê teknîk ve kovar bête pêşxistin. Çalakiyên kulturî û edebiyên Kurdan çi li Ewropa û çi li Swêdê di berbangê de cih bigirin. Divê redaksiyon ji bo semîner û hin çalankiyên din kulturî programekî çêbike. Cihekê firehtir bide deng û bahsên li ser Kurdistanê. Îca tê heştan divê berpirsyarê kovarê bila federasyon bi xwe be. Ew divê bê guhartin. Ew destûrê de ew heye. Hevalên komîsyon bawer im bes ev noqte meselê destûrî ye. Belê. Wê Emeliyat kin beşa destûrê. Baş. Yê din jî temam e. Belê. Kek Hesen. Ê noqtê din jî hene. Tawa bike. Tawa bike. Zêdekirin zêdekirin ku karker dibêje ev mesele hel dike. Çunku zor cêga her tiştî teknîkî ye. Mesela kongre nikare qerar bide 52 lapere bê ya 20 lapere bê. Mumkun e nexê 54 bê niye. Lê ew tiştî ku karker dibêje pir meqbûl e. Eger bi şêweyekî komplê û 60 kesekî wê ser tiştî kar dike ew mesaîlekî hemû dibiro tê hel dike. Kek Hesen, ana xwedî pêşiya bi xwe ditinê xwe diyar kir. Tu êsta biryarek bigirî îmkanê federasyonê tune be, maneya ew biryar tune ye. Lê wek daxwaz hemû heval li gel in. Katê ku ew ku bira komîteyê giştî biryar bigire ser bike. Bira komîsyonê karê xwe berdewam bike. A niha neyê a dawiyê redaksiyon bikaribe hewl bide ku qismê dimbilî jî zêde bike. Belê. A heştan jî em têrin destûrê. A heştan. Spas ji bo hevalên komîsyon fermo dewam bikin. Gelê hevala bawer bû ev madde temam e. Yek noqte heye ku eleqeyê destûr dike. Hevala hîç ji bo xala destûrê. Yê din temam e pêşniyar ji bo komîta hilbijartinê. Divê em ev rexê dirêj nekin. Fermo hevala komîsyon. پێشنیارێک لەلایەن یەکێتی سینەماکارانی کوردەوە. یەک، ڕێگامان بدەن ماوەیەکی کەم بەرامبەر بە کۆنفرانس پێشنیار و پلانی خۆمان ڕوون بکەینەوە و پڕۆژەی خۆمان بخەینە بەر چاوی هەمووان. دوو، داواکارین لە کۆنفرانس بڕیار بدات یەکێتیەکەمان وەکو ڕێکخراوێکی هونەری بەکار و پێویست لە فدراسیۆندا کار بکات و بەڵکو لەم ڕێگایەوە هەندێک لە کەند و کۆسپەکانمان کەمتر ببێتەوە. Yeketiya Sînemavanên Kurd li Swîdê daxwaz dike ku bê bi navê yeketiyê hindek qisa bike. Du, divê di nav karûbarên yeketiyê de sûd û mifayê wergirtibû belkû bişê di karûbarên xwe berev pêş be. Bixwîne. Çawa? Xalê du carekî tî dixwînim. داواکارین لە کۆنفرانس بڕیار بدات یەکێتیەکەمان وەکو رێکخراوێکی هونەری بەکار و پێویست لە فدراسیۆندا کار بکات و بەڵکو لەم رێگایەوە هەندێک لە کەند و کۆسپەکانمان کەمتر ببێتەوە. مەبەستیان ئەوەیە ببن بە ئەندام لە فدراسیۆن. دیارە هەڤاڵ داوای ئەندامەتی دکن. بێگومان دەبێت بریار لەسەر تشت بێگرتن. بەس ئەویش مایە هەرێک لەسەر مەسەلەی دەستوری. ئەز باوەڕم ژ بۆ دەستور ژ بۆ ئەو تشت پێشنیار هەبوو نزانم هەڤاڵ دام بەرچاو نەدام بەرچاو. باوەڕم مەسەلەکە حاڵ دبایە. لە دەبێ کۆمیسیۆن دخوازن شرۆڤە بکەن. پێشنیارێک هاتووە لەلایەن برادەرێکەوە ناوی نەنووسیوە، بەڵام من بە پێویستی نازانین هەمووی بخوێنینەوە، تەنیا پێشنیارەکەی باس دەکەین. پێشنیار دەکەین ئەو پارەیەی کە لەلایەن کومیتەی هەڵەبجەوە کۆکراوەتەوە تەسلیم بە بەرەی کوردستانی ئێراق بکرێت و بە هەمان شێوە وەسڵێکیان لێ وەربگیردرێت. کڤیتۆ وەسڵ. دبێژیت پارێ کو حەتا نهو بۆ کۆمیتە هەلەبچە هاتینە کۆم کرن، ئەم پێشنیار دکەین کو وان پارا بدەنە بەرا کوردستانی و بەرامبەر وا پارا ژی ئەم دکارین کاغەزەکێ بدەینە فەدراسیۆنی یان کۆمیتە هەلەبچە. بەلێ دیتنی کۆمسیۆن چیە لەسەر ئەو پێشنیارش بۆ چیە؟ بەلێ فدراسیۆن. بەلێ ئەو پێشنیارش بۆ بریارانش بۆ کۆمیتەی کارگێڕ؟ نەخێر ژ بۆ کۆمیتە کارگێڕ. ژ بۆ کۆمیتەی کارگێڕ سپاس باش فەرموو. پێشنیارێ کۆمەڵا کورد لە ئسکیستونا یەک. مەحکەمەکردنا حکومەتێ تورکیێ، ئیران û ئیراق سابەرەت بە ئیدامکردنێ bi sedan girtiyên siyasî bi taybetî lem rojên duwayî li Îran. Dido peywendî û pêkve xebatkirin li gel rêxistinên siyasî Kurdistanê Îran û Îran sebaret bê mesela. Mesela sisê belavkirinê navê kesanê siyasî ku li layanê hikûmetê Îran hatine îdamkirin li kovarê Berbang bêt çapkirin û belavkirin. 4 nasandinên Kurdên Kurdistana Sûriyê perçên din ê Kurdistanê bi riya Berbangê. 5 bo nasandinê jiyanewê ferheng û kulturê Kurdî, belavkirdinê pirtûk, lew, rûyana de. 6 xebat bi kirin ji bona bernameyên Kurdî bi taybetî li weşanên Swêdî wek rojname, radyo û televîzyonê. 7 xurtkirina peywendî li beynî federasyon, komelen, wî û alîkarî bi hemû awayî li komelên xwe bikin. 8 piştîwanî li nûseranên gencên Kurd ji bona belavkirina berhemên wan. 9 peywendî bi daîma bi daîra muhaciran re ji bona derxistina broşûra enfermasyon ku bi hemû zimanên xerîb derdikeve. Serkeftin, Komela Kurd li Eskîstûna. Ev wek pêşniyar e. Spas ji bo Komela Kurd. Hevalên komîsyon biborin ji bo çend deqîqe ez deng ji we bibirim ji ber ku hinek tişt hene. Yek telegramek ji dostê Kurd Osman Söderqvist Jag önskar kurderna och Kurdiska riksförbundet framgång i arbetet för kurdernas sak och för ett fritt Kurdistan. Ev telegram ji nûnerê VPK Osman Söderqvist bû kongre. Dibêje ji bo Kurda û Federasyona Kurda pêşketin dixwazin di problemê Kurdan de û ji bo Kurdistaneke azad. Û her wiha gelê hevalan. Hûn dizanin nêzîk komîteyek li Swêdê saz bû, Komîta Parastina Mafê Gelê Kurd û delegasyonek hefte çûyî çarê Şubatê çûbû bo Kurdistan ji bo ku rewşê panaberên Kurd ji Kurdistan Îraq binêre temaşe bike û her wiha rewşa Kurdistana bi giştî û rewşa girtiyên siyasî di zîndanan de û yek ji endaman ew delegasyon Parlamenterê Folk Partiye, Partiya Gel, Maria Leissner bû. Ew êsta beşdar di kongreyê me de, ji ber ku wextê wê zêde tune ye, dixwaze dîtinên xwe pêşkêşî kongreyê bike û bilez yanî em bi Ja, jag är ledsen att jag kommer in så här och avbryter förhandlingarna, men tack för att jag fick möjlighet att komma och säga några ord. Jag vill framföra först och främst hälsningar från Folkpartiet, men samtidigt vill jag också passa på att framföra hälsningar från de kurder som vi träffade i de irakiska i lägren i Turkiet för de irakiska kurderna. Jag har precis bara för ja, nästan några timmar sedan, igår kväll, återvänt tillsammans med en delegation riksdagsledamöter som har tillbringat en vecka i Turkiet, huvudsakligen för att besöka de kurdiska lägren i Turkiet och se efter om det var någonting vi från Sveriges sida kunde göra. Och de slutsatser som vi drog var att de förhållanden som de irakiska kurderna lever under är inte människovärdiga, framförallt inte i ett av lägren, det som heter Mush. Det behövs mer än någonsin att världens ögon fästs på den kurdiska befolkningens situation. Det är ett oerhört tragiskt folkmord som Irak har bedrivit och fortfarande bedriver gentemot sina egna medborgare. Det är en fruktansvärd händelse som ledde till att 40 000 kurder nu bor i läger i Irak och tiotusentals befinner sig i Iran och även i andra länder. Det är, måste jag säga, en oerhört makaber del i världshistorien som vi kommer att rysa över när våra barn och barnbarn läser om den i sina historieböcker. De saker vi hörde från människor i lägren handlade om hur de hade blivit tvungna att ge sig iväg utan att ta med sig någonting överhuvudtaget av sina ägodelar. De flydde hals över huvud. Några flydde undan gasbombningar med kemisk gas. Andra flydde undan arméenheter och soldater som kom in och omringade byn. Jag pratade ganska mycket med enskilda kurder i lägren och fick samma bild överallt. De berättade att från byarna, från vissa byar hade alla lyckats rädda sig in i Turkiet. Från andra byar hade större delen blivit kvar. Många hade dödats av soldaterna av gasen. Och en del hade fastnat i de koncentrationsläger som Irak upprättat på sin sida gränsen mot Turkiet för de som inte hann över i tid. Där sitter några tusen kvinnor, gamla och barn i ett läger av de som inte hann över gränsen. De separerades från sina män. Männen fördes till ett annat läger. Det finns inga uppgifter om vad som har hänt med dem och man befarar det allra värsta. Det rör sig om flera tusen kurder som möjligtvis kan och ganska troligtvis kan ha fallit offer för massmord. Jag måste fråga mig, finns det något slut för Iraks folkmord och terror mot sin egen befolkning? Kommer man överhuvudtaget att lyssna till omvärldens rop av bestörtning och svara på omvärldens krav på slut, att man måste sluta terrorisera sin egen befolkning? Jag befarar att den irakiska regimen inte är mottaglig för protester utifrån. Men ändå måste vi fortsätta. Ändå måste vi protestera. Och det är därför också som vi fem riksdagsledamöter som varit där nere nu har kommit tillbaka för att ropa ut vår avsky till hela världen. Ropa ut vår avsky över det som har hänt den kurdiska befolkningen i Irak. Och försöka också att få Sverige att göra något konstruktivt. Och det är alldeles självklart att den svenska regeringen måste gå in med pengar, med materiell hjälp och måste också erbjuda en fristad i Sverige åt de kurder som så önskar komma hit. Jag vill också säga några ord om situationen för kurder i övrigt i Turkiet. Och ordet Kurdistan får naturligtvis inte uttalas, utan det har jag lärt mig heter sydöstra Turkiet och de särskilda problem som råder i sydöstra Turkiet. Och ordet kurd och kurdiska, det verkar knappast finnas heller. En av de kurder vi mötte, en mycket modig journalist, hade tvingats ändra sitt namn och med viss ironi så hade han valt sitt turkiska namn till Özturk, äkta turk. Det här, det, de bevis vi fick på grymheterna mot kurder i Turkiet var alldeles för många. Några av oss, inte jag, men andra i delegationen, besökte byn Batman där det har förekommit massarresteringar av kurder. Vi hörde också talas om de oerhört tragiska händelserna i Yeşilyurt, förlåt mig om mitt uttal är fel, där befolkningen som blivit offer för ett fruktansvärt trakasseri från militärens sida, där man hade tvingat männen i byn att äta mänskliga exkrementer. Och jag tror inte att jag någonsin har hört något mera klart och tydligt bevis för hur lågt den turkiska regeringen sänker sig när det gäller att förnedra sin egen kurdiska befolkning. Det måste bli ett slut på förtrycket av den kurdiska befolkningen i Turkiet och även självfallet i alla andra länder där, som tillhör kurdernas hemländer. Men jag blev bestört över de bevis som jag fann på den behandling som turkarna utsätter sin egen befolkning för. Och vi måste kräva av Turkiet att man börjar respektera de mänskliga rättigheterna och börjar leva upp till alla de vackra utfästelser som man har skrivit under. Och framför allt att man börjar inse att det inte i längden går att bygga en demokratisk stat på förtryck av framförallt en enda befolkningsgrupp bara på grund av den att de tillhör en viss befolkningsgrupp. Det är fullständigt oacceptabelt att Turkiet fortsätter med sin diskriminerande behandling av kurderna. De är icke värdiga att kalla en demokrati förrän denna diskriminering upphör. Jag tänkte inte säga så mycket mera om våra upplevelser. Jag måste tyvärr försvinna iväg och det kan jag upplysa om också. Ikväll kommer ett kort inslag i 8 dagar om framförallt de mänskliga rättigheterna i Turkiet. Och jag, Hans-Göran Franck, kommer att vara med om den inspelningen så att ni förstår varför jag är tvungen att komma här och avbryta er mitt i förhandlingarna. Men jag vill ändå säga till sist att för Folkpartiets del så är jag glad över att ha fått tillfälle att komma hit och uttrycka min sympati för den kurdiska befolkningen och lova att jag tar som min uppgift att se till att världen blir upplyst och informerad om det förtryck som kurder är utsatta för i sina hemländer. Och det är viktigt att minnas att det också hänger ihop med hur vi i Sverige behandlar kurder. För vi har faktiskt också i Sverige gjort oss skyldiga till kollektiv förföljelse av en befolkningsgrupp. Och det tänker jag göra allt vad jag kan för att bringa ett slut. Gelek spas ji bo xwişka Maria Leisner. Ich tackar så mycket vår syster Maria Leisner och vi är oerhört glada för dessa ord som har sagts här. Haberan komisyon fermo barışıyor. Ha bu gore, bu gore. Gelê hevala informasyonek roja hecdeyi vê mehê, hecdeyê Şubatê saat 14 civînek li gel delegasyon heye, ew delegasyon ku çûbû Kurdistan li Medboriyarhuset. Li Medboriyarhuset saet 14 rojî hecdeyê Şubat. Ew delegasyon beşdar dibe, Kurd hemû bi xêr hatine. Ev mang, ev mang. Februarê. Fermo hevalê komisyon. Îca yek em bi zaravê dimbilkî zazakiyê hatiye nivîsandin, min xwest ez bixwînim ez tê negihîştim, hinkî ji destan nivîsandiye heval Koyu Berz. Karibe ew bixwînim baş dibe, ez nikarim bixwînim. Noqte nîzamî, fermo. Li ser ew pêşniyarê ku hevalên nûnerê Komeleyê Xêzbûna anîbûn, ez ê munaqeşe ji wan nekim. Keke gotin baş e û teslîmî komîteyê karger dikin û pêşniyarên zor ciwan bûn. Fermo. Ez verê heme çî spasê kenan qandê kar û barê federasyonî û ambazê ki kar kerdê. Ma wazenê redaksiyonê Berbang de jew kirdasî, jew soranî û jew dimilî ca bigîro. Lazim o Berbangî daha vêşî ca bido dimilî û dimilî bîro nuşnayîş. En kemî çar panc rûpelî dimilî wa Berbang de ca bigîro. Ma wazenê dimilî di merdimî wa wa nê mevaje dimilî di merdimî yê. Qandê coy jî rûpelê ci jî nîm rûpel bo. Kirdasî û soranî goreyê dimilî bol ravey şiyê. Lazim o ca bideyo dimilî ki dimilî jî ravey şiro. Min biborîne verê piçek derba sinîr bûbûm. No waştena ma ya. Ez posena ke na waştena ma îro dimilî bîro ca. Dimilî kurd ê û welatê ci Kurdistan o. Seyîd Riza wina vano, Cêr a cor, Kurd û Kurdistan. Tay embazî estê vanê ma nê dimilî çi çi yê, nê ma rê kotî ra vijîyayê? Kuşatê ney jî weş nîyo. Wa her merdim goreyê werxandê xo nika xo derg kero û fek nîyerzo dimilîyan. Kes nêşeno dimilîyan pê ra abirno û didilxeyê înan mîyan fîno. Ma heme rind zanê, wexto ki Kurdistan vajêno Dêrsim yeno aqildê kesî. Mîleta Dêrsimî heme dimilî yê. Dimilî ne jew o û ne jî didî yê. Jew merdim, di merdimî nêşenê dimilîyan rê wekiley bikerê. Dimilî bi xwu şenê wekilêya xo bikerê û xo rê wihêr bivijiyê. Jewbî jî kes nêşeno fek berzo dimilîyan û sî leyri kero dimilîyan ser. Dimilî jew jew bo jî didivê jî kurd ê û welatê ci Kurdistan o. Bawire me piştî ev xeberdanê kek Cuma û ew çetkara ne pêwîst e ev tişt divê munaqeşe kirin û heval jî bawerim têgihiştin. Eger ev biraderên dimilê di kongre wiha de, civînên wiha de rabin û dimilê qise bikin, bawer ke em jî dimilê fer dibin. Yanî çawa ku soran kurmancî, kurmancî soranî fer dibin, em jî dimilê jî fer dibin. Û ta êsta berbang jî tu car berê xwe negirtî ji bo dimilê. Le dive rexnek jî bo biraderên dimilê bê girtin li vira binivîsin û bişînin bo berbang. Nivîsandî nehati çapkirin. Belê. Îca dawî destê min daye, pêşniyar ji bo berbangê heye. Daxwaza min ew e ku dibe kongre biryar bigire, bo biryar e ev, bigire ku. Hemû zaravayên Kurdî di berbangê de bes bi tîpên latînî bê nivisandin. Yanî bi tîpên erebî neyên nivisandin. Zinarê Xamo. Ev bo biryar e. Baş e gelê hevalan. Vaye komîsyon dîtina xwe jî ev kir ku li ser wê şitê munaqeşe çêdibe. Kak Hesen dibînim destê te li deqeyê. Pêşniyarek heye konkret e. Kak Hesen deqeyek. Fermo. Wextê pêşniyareke dubare dibe di çarçêwey selahiyetî organî de bike û kar bike. Meseley xet di selahiyet federasyon de nîye. Federasyon akademî ziman xet nîye. Li du beşî Kurdistan û xetî Muhammedî de nûsirê. Ew xete ji de Ewropa û de Swêd hel nake. Federasyon divê li ser meseleyê xwe werkirêkê ku rastî dikare qerar bide. Nekare qerar bide. Baş. Pêka deqeyek, deqeyek. Aniha min pirs bikira ku biraderek li dij yek ji digel qise bike. Waya Kek Hesen got noqteyê nîzamî li li dij qise kir. Eger hebe biraderek din jî ligel pêşniyar qise bike, em rêga didin. Hûn ê çi kibêjin? Heval tê negişte dibê dubare bike. Careke din dibê. Bi kurmancî? Kake nazanim agadar bûn beşî soran. کاک زنار خەمۆ داوا دەکا کە بەربانگ بە لاتینی دەرچێ تەنانەت سۆرانیەکەشی. باشە. Na na tê negihîştim. Dibe ku bi soranî bi tîpên latînî ne bi tîpên erebî. Na kak Ehmed tu jî tu jî fehm nekirî. کاک زنار خەمۆ داوای کردووە کە بەربانگ لە فدراسیۆن دەرناچێ بەربانگ وەکوو گۆڤارێک داوای کردووە ئەو نووسراوانەی کە لە بەربانگا دێنە نووسین چ کرمانجیەکەی چ سۆرانیەکەی هەر بە تیپی لاتینی بنووسرێ. کاک زنار خەمۆ ئەزانێ گەر بە تیپی لاتینیش بنووسرێ کرمانجیش لێ تێئەگا یا گەر کرمانجی بە تیپی بە پیتی ئیجازە فەرموو بە پیتی عەرەبی بێتە نووسین سۆرانیش فام دەکا. Ez dixwînim careke din dixwînim. Pêşniyar ji bo berbangê. Daxwaza min ew e ku Divê kongre biryar bigire ku hemû zaravayên kurdî, hem zazakî jî nav dê û soranî jî, hemû zaravayên kurdî di berbangê de bes bi tîpên latînî, tenê bi tîpê latînî bên nivisandin. Yanî tîpên erebî neyên nivisandin. Gelê hevala bawerim pêşniyar zor diyar e, aşkare ye. Kek Hesen li dij qise kir. Biraderek hebe li gel qise bike em rêga didin. Ne xwedê pêşniyar, biraderekî din. Ê baş e, fermo xwedê pêşniyar. Kek Hesen temam divê em usûl dewam bikin. Qurban, li ser usûl qise dikim. Usûleke ew ê dîwan dibe pêşniyarek qebûl bike. Deng ka Hesen deng. Dixwazim ew bêjim gerek pêşniyarek ku li ber demî kongre ke ew kongreyê selahiyet û qisekirinê ser pêşniyareyê hebe. Kak Hesen, bibore li bawerim gelek heval dikare bêje gerek. Yani her yek dîtinek xwe ye. Pêşniyarek ji alî nûnerê kongre hatiye, bêguman ev e tê hindengdan û biryar bidin ser. Tewam. Gelî nevala. Min çawa ev pêşniyara xwe hazir kir, min dizanîbû ku heval ew ê tûre bibin, aciz bin. Bes û ez dizanim ku ev biryar mimkûn e îro li vir nayê qebûlkirin. Du sê argumentê min heye, du sê sebebê wî heye. Em wek miletekî kurd, em giş dibêjin ku welatê me bi zor hatî perçekirin, zimanê me yasax e ku dijmin li her çar perçeyê Kurdistanê nahêle mecal nadime ku em zimanekî yekgirtû ku em wek milet ji hev baş têbigihîjin, ew îmkanî me nîye. Ev waqi'e ye, ev rast e. Bes li Ewropa, li der Seddam jî nîye, Kenan Ewren jî nîye, qedexe jî nîye. Em wek milet, em li derve gelo nikar tiştekî bikin? Yanî em mecbûr in hetanî roja Kurdistan bi tevayî xelas bibe tiştekî nekin? Dibê em li derve jî. Eger em dixwazin bibin millet, eger em dixwazin zimanekî me yê girtû hebe, eger em dixwazin elîfbayek me yek tîp hebe, dibê em ji rojekê, ji nuqtakê dest pê bikin. Çi bi soranî dibe, çi bi dumilî dibe, çi bi kurmancî dibe, dibê em hewl bidin ku bi yek elîfbe bê nivîsandin, em hemû kurd karibin bi hêsantir têbigihîjin. Yanî çawa bi soranî bê nivîsandin bi tîpê latînî, kurmanc jî bêtir dikarin rehetî têbigihîjin. Eger, pirsa me ew e, bi rastî tîpên erebî eger rehettir e, eger fêrbûna wî mimkûntir e, eger ji bona hemû kurdan ev baştir e, em ê bêjin welehî, yanî divê em hewl bidin ku em giş bi tîpên erebî fêr bibin. Problemekî bê, îro bi hezara kurd li Ewropayê ne. Ev dijayetî hergî diçe zêde dibe. Û zarê me li vê derê mezin dibin, zarê me li vê derê zarokên minalê me tê tên dunê. Yanî îmkan hebe ku em hewl bidin ku ev min ev zarokên me ne bi alîfbeyekî karibin ji hev têbigihîjin. Yanî bi swêdî em dizanin, bi almanî, bi îngilîzî elîfbe yek e. Ji bo vê yekê pêşniyara min ew e ku ez nabêm bira milet û welat bi tîpên erebî nenivîsîne. Na. Li kovarek em dikarin ser biryarê bidin ku di kovara xwe de çawa ku em dibêjin bira bi her her sê zarava jî bê nivîsandin, em dikarin bi kîja tîp divê bê nivîsandin li ser biryar bidin. Ev ya nêzikbûna zimanê kurdî dike. Ev ya nêzikbûna wek ruhê millî bêtir baş dike. Ev ya tê digihîjin. Ez dixwazim tê bigihîjim şairekî kurd şêrgê bo kes çi dinivîsîne. Çav tîpê erebî bi milet tê nagihîje. Eger latînî bi Zehmet e, ne rehet e heval fêr bibin, bes îdealên mezin jî bi fedakariyê mezin çêdibe. Spas. Niha gelê birader divê em ew bikin hinek efektîv bin. Pêşniyar hatibû ku berbang bi hemû zaravan de bes bi tîpî latînî bê nivîsandin. Yek birader li dij qise kir û xwedî pêşniyar jî digel qise kir. Aniha em Dîwan ji nûnerên kongre dipirse. Ew biraderên ku pêşniyarê kekisna qebûl dikin ku bervan bes bi yek alfabet binivîsandin, bira destê xwe bilind bikin. Heyra nîzamî tune ye, dengan heye. Temam bi rastî temam. Zelal e yanî tiştek ferm kek Mahmûd Nîzamî. Te hevala me xelas bikî bi rastî ne cih e. Yan ji hev nesin mesela minaqeşa bikin. Yan ji tenê hevalê Quran jî dişê mantiqî bêje, dişê menta ew bêjin. Hevalê ki pêşniyara di nav alîkariyê dikin ewan jî dişê baş bêjin. Ji hev mesela minaqeşa bikin. Yan niha destê xwe rakin hinek pê derê pê na. Baş e ne Başê Haya na na. Zina hele cî xwe bike. Hele. Pêşniyar heval got bibûrin. Ez pêşniyara xwe paş de dikişînim. Divê biryar bê girtin em rojekê civînekê li ser vê meseleyê bikin. Bijî, bijî, bijî. A niha rast e. Yanî ji xwe tika ji hevala ev e, pêşniyarên ku bi mesela mûnaqeşeyên dûr û dirêj îro nekin di civînan de hatin baştir e. Spas kek Sinan. Hevalên komîsyon bifermû. Li ber ewe. Katekî zor kem heye, nizîk be nan xwarine, çend pêşniyarek heye pêşkêş dikim. Ev biryar bê girtin ku em civîneke rojekê federasyonê amade bikin. Yanî têxin dengdane tu dibêjî. Yanî bila rojek civînek çêbibin minaqeşe bê meseleyê. Kak ewe katê we niye kak Zinar. Baş e, xeyr e baş e. Hayran divê komîsyon dîtina xwe bêje li ser vê tişt bikin ji bo komîteyê kar giran têxin dengdan. پێشنیارێکیش هاتووە ناوی خۆی نەنووسیوە بەڵام ئەوەندەم لەبیر بێت پێم وابێ لەلایەن. باشە کۆمیتا کارگەرا کو بێ ئەوێ لەسەر پێشنیارا زنار. Civînekî çêke, karûbarekî bike bo ku munaqeşe ser wî çêbe. کۆبوونەوە ڕێک دەخرێ بەڵام ئیتر ناخرێتە دەنگدانەوە. پێم وابێ پێشنیارەکە لەلایەن کاک تەحسینەوە ئەڵێ پێشنیار دەکەم کومیتەی تازە بە زووترین کات ئەو پارەیەی کە بۆ زیندانیانی کورد لە تورکیا و ئەو پارەیەی کە بۆ هەڵەبجە کۆی کردۆتەوە بەم شێوانەی ژێرەوە بەڕێ بکرێ. بەشی زیندانیان ڕەوانە بکرێ بۆ کەس و کاریان، بۆ خزم و کەسیان. بەشی هەڵەبجە ئەتوانین ڕوانەی ڕەوانەی بکەین بۆ کوردە ئاوارەکانی کوردستانی ئێراق لە تورکیە. ئەمەش پێشنیارە بۆ کومیتەی تازە. سپاس. پێشنیارا ڤی هەڤالێ ئەڤە کو دبێژیت ئەف پارێن حەتا نهو هاتینە کۆمکرن بۆ زیندانیێن زیندانیێن کوردستانێ با بێژم ئەڤێن زیندانێن تورکیا دا و پارێن هاتینە کۆمکرن بۆ کۆمیتا حەلەبچە ئەف پارە ڤی ڕەنگی بێنە بەڵاڤ کرن یەک پارێن زیندانیا بۆ کەس و کارێن وا بنێرن. دوو پارێن هەلەبچە بۆ وا کوردا بنێرن ئەڤێ کو لە کوردستانا تورکیا دەربەدەر بوون ئەڤێ ژ چەکێ کیمیاوی ڕەڤین و هاتینە کوردستانا تورکیا. کاک حەمید نوقتەی نیزامیە. ئەگەر ئەو ناکەمە مناقەشە گوتم پێشنیار بۆ کۆمیتەیە. بەلێ هەڤاڵ دەبێژن ئەو شت شخوا بجیە گا هاتیە وەها ژ دبە یانێ. هەڤاڵێ کۆمیسیۆن. چەند پێشنیارێکی تر لەلایەن کۆمەڵەی کولتووری سونسواوە، کۆمەڵەی کورد سونسواوە بووە. پێشنیارەکانیان ئەمانەن، نەبوونی گۆڤارێکی تایبەت بۆ منداڵان و لاوانی کورد بۆشاییەکی تایبەتی دیاری کردووە. یەنێ پێشنیار دەکەن کە گۆڤارێکی تایبەت هەبێ بۆ منداڵان و لاوان بە کوردی. پێشنیارمان، هەوڵدان بۆ پێشکەشکردنی بەرهەمە ئەدەبی و کۆمەڵایەتییەکان تایبەت بە منداڵان و لاوان وەک پاشکۆیەک لە گۆڤاری بەربانگ. وەک ئەزانین ژمارەیەکی زۆر کۆمەڵەی کوردی لە شارەکانی سوید پێکهاتوون و ئەم کۆمەڵانە بە پێی توانا و لێهاتوویی ئەندامەکانیان بەردەوامن لە پێشکەشکردنی چالاکی جۆراوجۆر. پێشنیارمان، بڵاوکردنەوەی ئەو چالاکیانە لە گۆڤاری بەربانگدا. بەهۆی پەیوەندیکردن لەگەڵ کۆمەڵەکاندا بۆ وەرگرتنی ئەو چالاکییانە بۆ بڵاوکردنەوەی لە ژێر ناوی چالاکییەکانی کۆمەڵە کوردییەکان. چوار. پەیوەندیکردنی زیاتر لە لایەن فدراسیۆنەوە لەگەڵ دەوڵەتی سوێد، خاچی سوور، کۆمەڵەی نەتەوە یەکگرتووەکان بۆ سوودوەرگرتن لە توانایان بۆ هاوکاریکردن و یارمەتیدانی گەلی کورد بۆ پاڵەپەستۆکردن لە وڵاتانەی کە کوردستانیان تێدا دابەشکراوە و دانپیانان بە مافی ڕەوای میللەتی کورد و چارەسەرکردنی کێشەکەیان. پێشنیارە کۆمەڵا ساندزلا دبێژیت ئەم گەلەک پێدڤینە کو گۆڤارەکا زارۆکا دەرکەڤیت. ئەڤ گۆڤارا ژی ببیتە پاشکو، پاشکویا گۆڤارا بەربانگێ. سێ دبێژیت هەر چالاکیێن کو کۆمەڵێ دەرڤەی ستۆکهۆلمێ، کۆفەرێن کۆمەڵێن وا باژێرێ دی بێنە کرن، ئەڤا چالاکیان دێ گۆڤارا بەربانگێ دا bi rêk û pêkî belav ken û peywendiyê va komela pê ku çalakiyên xwe binêrin. Pênc federasyon hewl bide bi hemû rêkan peywendiyê xwe mehkûm bike digel dewleta Swîd, digel Xaça Sor, digel Civata Miletên Yekgirtî da ku bikarin di va rêka van rêxistina da pitir xizmeta miletê Kurd bikin û miletê Kurd bi xelkê bidene nasîn. Spas. Hevalê xwe tu fermo. Yekekî تر ماوە من نەمخوێندۆتەوە نازانم پێشنیارە بڕیار بەڵام دەیخوێنمەوە توانم ڕێی حساب بکەم. لە کۆمەڵەی کوردی ئوسترشۆندەوە بۆ ئەوەی هەموو کۆمەڵە ئەندامەکانی کۆمەڵەی فدراسیۆن لە سوید بتوانن کار و چالاکیەکانیان تەواو ببەنە سەر ئەو پێشنیارانە دەکەین. یەک. لە دارایی ساڵانەی فدراسیۆن بۆ هەر کۆمەڵەیەکی ئەندام بەشی دارایی خۆیان بۆ تەرخان بکرێت بۆ ئەوەی کەموکووڕی کولتووری و هونەری و وێژەیی خۆیانی پێ جێبەجێ بکەن. دوو. تەرخانکردنی چەند ئەندامێک بۆ چاوەدێرکردنی ئاهەنگەکانی نەورۆز لە شارەکانی سوێددا و بە گوێرەی توانای فدراسیۆن کۆمەڵەی. کۆمەکی تایبەتی بدرێ بە ئاهەنگەکانی نەورۆز. سێ. بە بڕیارێک لە فدراسیۆنەوە پەیوەندی بەستن یان پەیوەندی بەستنی هەموو کۆمەڵە ئەندامەکانی ناو سوێد بە یارمەتیدانی یەکتری لە ڕووی هونەری و وێژەیی و کولتوورییەوە. پێشنیارێکی تریشمان کرد. کۆمەڵە چون چەند پێشنیارێک پێشکێش کرین دبێژێت کو ئەف کارێن ڕێکێن دەولەتا سوید و ڕێکخستنێن دی yên mirovatî digehne federasyonê ji van para pişkekê bidene komelên bajêrên dî. Gelek komela hene pêdivî pareyê ne îmkaniyatê wan nîye. Du, wekû aheng û cejnên Newroz û sersal û cejnên netewî çêdibin, endamên federasyonê çavdêriyê li va cejna bikin û harîkariyê xwe berdewam û pêşkêş bikin. Sê, Ev komelên ku li van bajêra heye gelek peywendiyê dixwe mikum ken maveyîna êk, harîkarê êk û du biken, di cejn û ahengên êk û du de beşdarî bikin. Spas. Pêşniyarekî tir li kak Burhan û nûênerî Komelê Kurd li Swîsra. ناسین و پێشکەشکردنی هونەر و کولتووری کوردی بۆ دانیشتوانی سوێد ئامانجێکە لە ئامانجەکانی فدراسیۆنی کۆمەڵە کوردستانییەکان وەک دیاری کراوە لە بەندی چواری بەرنامە و پەیرەویدا. پێشنیار، بەشداریکردنی هەرچی زۆرتر لە فستیواڵی مناڵانەی میللەتان لە سوێد و سوود وەرگرتن لە توانای کۆمەڵە کوردییەکان لەم بارەیەوە. هەڤاڵێک ژ کۆمەڵا سامزڤاڵ پێشنیارێکی پێشکێش کرد دبێژیت کو ئەرکێ ڤا کۆمەڵا و فەدراسیۆنێ لە سویدێ ئەڤە کو پتر ملەتێ کورد بە خەلکێ بدەنە ناسین، پتر چالاکیێن هونەری، چالاکیێن ئەدەبی پێشکێش دکەن. دبێت ئەڤە ئەف کۆمەڵا فەدراسیۆن هەوڵ بدەت دگەل چالاکیێن ڕێکخستنێن دین سویدێ بەشداری بکەن. یەعنی بچێت ناوفادا و پتر دە ڕێکا واندا دکاریت ملەتێ کورد بدەتە ناسین. زۆر سوپاس. فەرموو تەواو؟ بەڵێ پێشنیارەکان تەواو. کاک حسێن من پێشنیارێک هەیە چونکە داوام کرد پێیان تەواو بوو ناتوانم ئیتر ئەگەر ماوە هەیە ئەمەوێ بیڵێم ماوەش بیرم بێنێ. کاکە ببۆرە دۆنێ دەقیەک دەقیەک کاکە دۆنێ و ئەمرۆ مە ئانۆنس کرد گەلێک جار کو هەر برادەرێک خودێ پێشنیارە بنویسنە بدە کۆمسیۆن. کاکە نووسین پێش ئەوە دام ناو پیان تەواو بۆ دوای من خەڵکی کە هەڵدایاننا بوو بوو. حەیران ئەوکە دڤێ ئەم گۆر پرێنسیپی خۆ بمەشینین گۆر بیراری کو مە گرتیە دڤێ ئەم بمەشینین ببۆرە نها گەلێ هەڤالا سەعات بوو یەک خاڵێ پێشنیاران تەواو بوو خاڵێ دەستور بکارمەوە یەک ژی بخوێنم. دەگۆ تەواو بوو یا کەکە شتێ نوتە نابێ. ببورن لەبەرئەوە درەنگ گەیشتووە ناتوانین بیانخوێنینەوە. گەلێ هەڤالا ئەیە کو پێشنیارێ وان دەرەنگ مایە دکارن بنویسنن بدن کۆمیتەی کوتە هەلبژارتن. ئەنها سەعات یەکە ئەم ماندوو بوون تا سەعات دوو پاوزەک بکەن بۆ خواردن پشتی خۆ دە سەعات خۆ هەر کەس لەور بە فەرموو. و نها دۆرا هەڤالێن کۆمیسیۆنێ فەرموو پێشنیارێک ji bo دەستوورا فەدراسیۆنە هاتیە یەک bi yek bixwînin û dîtina xwe ser bibêjin dûra em dixin dengdanê. Fermû hevalên komîsyonê. Noqteyê nizamî? Baş e, du kesê biraderê me heye li vira ku dengan bije. Spas kek Cemşîd. Fermû biraderê komîsyon. Û agadariyek li gor destûr ji bo guharînî destûr ji siyan du deng pêwîst e. Lazim hemû birader ew yek bizanibin. Hevalên hêja, niha me metodekî wiha tesbît kiriye. Pêşniyarên ku bi kurmanciya xarû gihîştiye destê me, heval Burhan wê pêşkêşî we bike û her daxwaz û pêşniyar em ê pêşkêşî we bikin. Ser de hûn ê li gel û li dij minaqeşe bikin. Piştre jî ser pêşniyarê anguhertina destûrê dengdan çêdibe. Ew jî birêvebirina vê karê jî tebî rol karê dîwanê ye. Fermo bê. لەسەر بەندی 10 خاڵی 7 کە ئەڵێن کۆنگرە دەتوانێت بۆ ئەندامەتی لە ئۆرگانەکانی فدراسیۆندا لە دەرەوەی نوێنەران لە ناو ئەندامەکانی کۆمەڵەکانی خۆشیدا خەڵک هەڵبژێرێت. ئەم پێشنیارە دراوە لە لایەن کاک جەمشید حەیدەری و کۆمەڵەی کەلتووری کوردستان لە یۆتۆبۆری. پێشنیارەکەش بەم شێوەیە. ئۆرگانەکانی فدراسیۆن تەنیا لە نوێنەرانی کۆنگرەی فدراسیۆن هەڵدەبژێردرێت. Ez kurmanciya jorê dixwînim. Her dibe organên federasyonê bi tenê ji nûnerên Kongre Federasyonê bêtin hilbijartin. Di eslê xwe de di eslê xwe de di destûrê de wiha ye, Kongre dikare ji bo organên federasyonê ji derveyê nûneran, ji endamên komeleyên xwe kesan hilbijêre. Li gor pêşniyara hevala dibêjin bila organên federasyonê tenê ji nûneran bêtin hilbijartin. Spas hevalên destûrê. Hevala nûner we bihîst pêşniyar çi ye? Ew hevalên ku Belê belê ew hevalên ku dixwaze li dij ev pêşniyar qise bike rêga dibinê. Kek Hesen Gazî fermo. Yek kes. Wek. Tu li dij dixwazî li gel qise. Li dij ew pêşniyar qise bike. Yek kes bes e. هەواڵێن نوێنەر بەشدارانی کۆنگرە لە واقعدا بە لەبەرچاوگرتنی ئەو مەسەلەیە کو پڕ وا هەیە کو ئەندامێکی ئەکتیڤی کۆمەڵێکی مە مومکنە ژوێ ئیمکانی ئەوەی نەبێت دە وەختێ هەڵبژاردنێدا مەسەلەن دە کۆنگرەدا بەشداری بکا و ئەوانە بە وی شێوەی ئیمکاناتێ پراکتیکی فدراسیۆن کێمتر دەبە یەنی هەر ئەندامێکی فدراسیۆنێ مینا ئەندامێکی کۆمەڵی فدراسیۆنێ گەرەک ئەو حەقی وی هەبێت و بکاربێت ئۆرگاندا جێگای خۆ بگرێت جا لەسەر وی ئەساسی ئەو پێشنیارێ هەواڵ دکتۆر جەمشید حەیدەری ئەو مەسەلە ئیمکانیەتی فدراسیۆنێ کێمتر دەکەن تەنگتر دەکەن جا لەبەر وی تشتێ ئەز لەو بیر و باوەڕەدام کو هەواڵان دەنگێ نگاتیڤ بدەن ئی پێشنیار. پر سپاس. سپاس. کەک ڤیلدان دixwaze li gel ev pêşniyar qise bike. Heval min bibiron yek kes li gel yek kes li dij qise dike. Her kesî pêşniyar bihîstê dû re deng didin yanê. Di wextê xwe nekujin nekujin. Fermo kek Vildan. Kek biçî ber mikrofon baştir e. Hevalên hêja, bi baweriya min ev pêşniyar ji bo ne cara yekem e jî tê Kongra Federasyonê ji bo minaqeşe û ji bo guhartinê. Bi rastî hem ji alî temsîlê hem ji alî hilbijartina Hevalên ku di organên federasyonê de kar bikin rêyekî gelek baş e. Ev rê ji alî gelek komela jî li her derê dinyayê tê bikaranîn. Sedemê yek ji wan sedeman ew e ku demokrasiyê di nav federasyonê de fira dike. Em dikarin mînakekî bidin. Yanî hevalên ku di komela de aktîf kar dikin bi rastî li wê derê di komelên xwe de dikarin bibin nûner. Wexta aktîviya wan, aktîvîteya wan ji komelên wan neyên tespîtkirin û neyên pêşneyarkirin, gelo li vê derê nûnerên ku wan hevala ji bin nas nakin, bi hev re kar nekirine ew ê bi çi awayî bizanibin ku ew heval ewqas di komelên xwe de aktîv in, kar û barên baş dikin û dikarin organên federasyonê de her wisa ew kar û barê xwe yê baş bidomînin. Yanî em demokrasiyê di çarçewa federasyonê de fira dikin. Em mafê biryarê digihînin bingehê federasyonê. Ne tenê nûnerên 90 ya 50 70 nûnerên ku di federasyonê de ya hatine hilbijartin ji bo nûnertiyê û bi rastî gelek heval di ji ber ku ji hevdu gelek dûr in, hevdu nas nakin jî. Berê ne wanî bû, berê piraniya komela dorhêla Stockholmê bû, Kurd piranî li vê derê cîwan bû û ji ber wê yekê însan zêdetir hevdu nas dikirin. Lê îro rewş ne wanî ji Umeho heta Luleho. Ji Lund komelên federasyonê hene û ev rê li demokrasiyê vedike. Ya dudiya bi rastî divê em hevalên xwe ji ji ew kê derxin. Yanê heval ji di komelên xwe de xebatê xwe, jêhatîbûna xwe û fedakariya xwe nîşan bidin û li komelê xwe bên qebûlkirin ku di seviyekê bilind de jî bên ewkirin. Ji ber van sedema ez Bawer dikim ev pêşniyar pêşniyarekî cî de ye û ji nav 90 hevala ew ê em ê karibin 15 hevala ya 24 hevala ji bo organên federasyonê hilbijêrin. Spas. Spas kek Vildan. Gelê hevala berê ku em biçin dengdanê ji hevalên mêvan tika bira ew alî danişin. Fermo. Huzurê xwe de vala dixwazim her heval tiştek bike bes tiştek bi me dixwazim diyar bikin ez bila dîwan destûrê bidim yek deqe. Na keko em nadin. Keko em di dengdanê de ne nabe. Wexta dengdanê ez tiştekî bêjim. Huzurê xwe dixwazim yek deqe. Bi fermo. Niha ev pêşniyar ne rast e. Yek. Kaka na nabe danişe. Na tiştekî tiştekî divê heval tê bibîne bira. Hayra ne pêwîst e. Têgihişt her heval têgihişt. Kek Zinar bi usulî ye. Me gotiye du kes yek li dij yek li gel. Bibore yani cî xwe rûne baştir dibe. Ji ber ku va îtiraz heye. Hayran usula me heye. Me usul tespît kiriye. Lazim e em riayet bikin bi rastî yani. Yani tu bêjî yek deqe, din bêjî yek deqe, bû sed deqe. Bibore cî xwe nake ku. Niha hevalên ku mêvan hemû çûn wî aliyê gelo. Wek komîsyon em pêşniyarê dîwanê dikin ku kesên ku li dij û li gel dipeyivin bila bikesin. Baş keko piştî ev ew kî ye? Evet. Piştî ew ew kî bû dîwan navxwe de qise. Na bi viya jî dikarin bi viya jî bikin. Ji ber ku bila pêşniyar ronî be. Baş ronî be. Bila karê me hêsan be. Baş kek. Keko Zinar heva Zinar cî xwe rûne dîwan navxwe de biryarek bide berê paşe keko dizanê. Berê Zinarê kî tu xistî ji xwe. Gelê hevala, dîwan di nav xwe de pêşniyar komîsyon ew kir li ser sekinî û biryar da ku pêşniyar wan qebûl bike û katî pêşniyar tê kirdin berî ku munaqeşe bibe em du kesa li gel du kesa li dijî tespît dikin dûra ew kes tene qise dikin û tawa dibe. Aniha yek yek zinar bû dîsa li dijî qise dike kesî din hebû li gel qise bike Doktor Cemşîd. Ha kek rast e kek Tahsîn pêştir bû. Kek Tahsîn tu li gel em li dij? Li wan li dij çê bû tişta be. Rast e. Dîwan rê dide heq dide kek Tahsîn. Nav xwe re hal bikin kek. Kek Nevet. Li gel. Baş. Kek Nevet li gel qise bike. Pardon pardon. Bibore kek Doktor Cemşîd deng girtî bi rast e. Yani bi rastî em jî gêjin. Baş pirsiyarek ئێمە لەگەڵ ئەوە پێشنیاری ئێمەشە. حەیران نها دەنگ نەداتە مە. دەنگ نەدات بەڵام خاڵی حەوت ئێمە خاڵی شەشیش لەگەڵە ئمجا ئەو برادەرە پێشنیارەکەی ئێمەی کردە یەک لەگەڵ ئەوەی دکتۆر جەمشید ئمجا ئەوەش لێ تیا نایە. بە یارمەتی جیامان کردووە بۆی تێکەڵاو نەبن. بەندە بە یەکەوە. دوای ئەوەی تۆش دەوترێ. ئەو تێت وە ناوخۆڵە هەڵگرە کەک تاسیم کەک زنار فەرموو کەک زنار. و ئەو بریار پێشنیاری هەڤاڵ بیلتاج نە راستە بۆ ئەێژێ دکتۆر جمشید بۆ ئایا ئەو کەسی دبێ وەزیر لە پارلامێنتێ نە پێویستە پارلامێنتەر بە ببە وەزیر ئەو شتەکی قانونیە یانی یەکی وەزیر دکارێ ژ دەرڤێ ببێ بەس ئەندامێکی پارتی بە ئەو پارتی کەسێک ئەندامی کۆمەلێ بە نە شەرتە ببە نوونەر. مەسەلەی دوو، کۆمەلە ممکونە 24 ئەندامی وی هەبە، حەقی وی یەک نوونەرە. لێ ممکونە دە ناو ڤان 24 کەس دە سێ کەس کارە کارێ کۆمەلەیانی بکەن، سێ کەس کارە دە کۆمیتەی فدراسیۆنێ دە جی بکەن. بەس ئەگەر ئەڤ بریار دەربچێ حەقی نییە بەس حەقی یەک کەسە. ji bo ew yekê mimkun e di nav komelê de sê kes, çar kes karîne kar bikin. Ji bo wê eger ew pêşniyarî berê bi ew çi bû? Spas kek Zinar. Doktor Cemşîd fermo. Di navber cem diyar bikim ku mafê her kesî ku dixwaze biaxive sê deqîqe ye. Fireh e. مەسەلەی پێشنیارەکەی من بریاری کۆمەڵەی سپۆنگایە نەک تەنیا پێشنیاری منە. چونکە کۆمەڵەی سپۆنگا لە کۆنگرەی خۆیدا ئەو بریارەی وەرگرت. منیش وەکو یەک لە نوێنەرانی کۆمەڵەی سپۆنگا ئەو بریارەم وەرگرت. بۆش بەڕاست دەزانم. چونکە تا ئێستا وەکو برادەر میردان باسی کرد فیدراسیۆن جۆرێکی تر بوو. ستۆکهۆڵم خۆی ئەوە کرد. ئێستا فیدراسیۆن 24 کۆمەڵەی هەیە. ئەو برادەرانەی لە کۆمەڵەکانی خۆیان ئەکتیڤ نەبن، نەتوانن لە کۆمەڵەکانی خۆیان لە کار بکەن، ببنە بێنە نوێنەر، مافی ئەوانیان نیە لە دەرەوەی کۆمەڵەکانیاندا بێ هەڵیان بگرن بۆ ئۆرگانێکی گەورە ی فیدراسیۆن. لام وایە پێویستە هەر نوێنەر بتوانێ لە ئۆرگانی فیدراسیۆن هەڵبژێرێ. زۆر سوپاس. زۆر سپاس کەک جەمشید. ئەنەها پێویستی بە زاواکردن و ڕێکردن نەماوە. گەل کەسێکیش قسە کرد. ئەم دخن دەنگەوە پێشکەش دەنگەوە دەکرد. ئەو برادەرە نوێنەر کو پێشنیارێ کەک دۆختە جەمشید باش دبن و قبوڵ دکن برا کاغذ سۆر بلند بکن. فەرموو. یەک قبوڵ دکن یەک لەگەڵ پێشنیارێ کەک جەمشید بن برا دەستی خۆ بلند بکن. ئەو نوێنەرانەی کە لەگەڵ پێشنیارەکەی کاک جەمشیدن ئەتوانن دەست بەرز کەن. دەست بەرز کە. دەست بەرز کە. 36 دەنگ لەگەڵ ئەو برادەرێن کو دژ ئەو پێشنیارن. کۆمیتە کارگەرش حەقی خۆ دەنگدانی هەیە. 33 مهجەت ئەو برادەرش و ji bo qebûlbûnê siyan du deng pêwîst in qebûl nabûye. Fermû birader komîsyon. Bere bere. ئەو نوێنەرانەی کە لەلایەن کۆنگرەی فیدراسیۆن بۆ ئەندامەتی لە ئۆرگانەکانی فیدراسیۆن هەڵ دەبژێررێن، دەبێ تا کۆنگرەی داهاتوو ئەرکی خۆیان بەجێ بێنن. ئەگەر کۆمەڵەیەکی ئەوان ئەوانی تێدا ئەندامن لە فیدراسیۆن دەرکرێن، دەربکەوێ یان لە فیدراسیۆن دەربکرێ یان بیەوێت کە ئەندامی خۆی لە ئۆرگانەکانی فیدراسیۆن بکشێنێتەوە، ئەو کەسە ئەگەر بۆ خۆی ئەیەوێت لەسەر ئەرکی خۆی دەمێنێتەوە. ئێستا. هاتە پێم کردنەوە. نا نا ئەمە. یەک هەواڵە بکە بە کورمانجی خاڕ و ژۆرژی دەبێ. باش. ببورن من کورمانجی ژۆرین نەنووسرایە. تو دکاری کەرامەت بە جارێکی دی بێژی. لەسەر ئەوەی کە وترا پێشنیارێک دراوە لەلایەن کۆمەڵەی کەلتووری کوردستان لە یەتوبۆری لەسەر خاڵی 10 بەندی 6 ئەڵێت پێشنیارەکەین کە ئەم خاڵە لاببرێت و نەمێنێت. پاراگراف 10 بەندا 6. بەلێ ئەسلێ وێ ئەز دکارم بخوێنم. بەلێ ئەسلێ. Vê bendê ez dixwînim, Nûnerên ku ji aliyê Kongra Federasyonê de ji bo organên federasyonê têne hilbijartin, divê heta kongreke din erk û wezîfeyên xwe bidomînin. Eger komela ku ew tê de endam e ji federasyonê derkeve yan bê derxistin yan jî bixwaze ku endamên xwe ji organa federasyonê vekişîne, eger ew kes bi xwe xwe venekişîne, divê xwe erk û wezîfeyên xwe bidomîne. Heval bawerim têgihiştin, aniha em dipirsin, kesê li dij ev pêşniyar, du kes, kî ye dixwaze qise bike? Yek Kek Mahmûd, yê din yek bes e. Kesê li gel ev pêşniyareke Kek Nebez. Baş e, ev pêşniyar jî bira dibin du kes, yek li gel yek li dij. Kek Mahmûd fermû li dij qise dike. Niha ew pêşniyara xwe ve ew kirî wekî ku ew hevalek hatî nav federasyonê kar dike an jî nûnerê federasyonê wekî ku komîta karger ew şanî bidinê. Esasê xwe ew ne werdenî, belkî ew hevala ji kongra nav kongra komela xwe de hatî bijartin û ew hevalana hemiya ew bijartî heqê komîta karger tê wî hevalê parça bişî. Ji bo wî tiştekî ne demokratîk e. Gerek em tiştî. Spas kek Mahmûd kek Nebez fermo. Bêt û em pêşniyarê ême ji ser bikevit sûdî nîye. Çunka ew pêşniyarê ême bend e ligel xalê hewt ke wa ser nekewt. Biradera min Hasan pirsyarên kurd ku ew du xala bend e bi yektirî we witiyan ew pêşniyarê ji dê kir. Em pêşniyarê ji ême pêş du hefte sê hefte nerdûmane bo Komîteyê kon ke çî dönê ême en mecbûr kir carek ji tir çî pêşniyar me heye bînûsîn û biyan dînê. Tikaya carek ji tir eger wa be komîte name nenûsêt bilê kê pêşniyarî heye berî du hefte binêret yan wernagîret. Eme yek. Duwem, ema muşkileyê ême li êtoborî bira. Carek bo ew biraderê ke wa legel dijî em xala bû witî ew kesê ke wa nûyenere dêt bo êre, لە کۆنگرەی کۆمەڵەی خۆی هەڵدەبژێرێت، کۆمیتە هەڵیبژاردووە، مافی ئەوە نییە دەریکەن، بەس ئەمە بەندە بە خاڵی حەوت، ئەی ئەگەر نوێنەر نەبێت، ئەی ئەگەر هەڵنەبژارابێت؟ ئێمە ئەو مشکلەمان هەیە، دوو ساڵ لەسەر یەکتری برادەرێک هات بۆ ئێرە، هەردوو ساڵەکە دەرچوو، کۆنتاکت لە بەینی فیدراسیۆن و ئێمە نییە. تەلەفۆنی شەخسی هەیە ئەو برادەرە دێ بۆ ئێرە ئەگەڕێتەوە ئاگاداری ئێمە ناکات بوو بە سەڕەتان بۆ کۆمەڵە ئێمە دەخوازین ئەو سەڕەتانە قوت کەین چ بکەین لێی دێت بۆ ئێرە ئەحمەد دەناسێ مەحمود دەناسێ من نوێنەرم لێرە دانیشم دەخوازم خۆم بخەمە ناو لیستەیەک ناوم دەرچێ کار بکەم من دەرناچم بەڵام ئەو برادەرە دوو ساڵە دەرەچێت. کۆمەڵە، کۆمیتە ناوی ئەو برادەرە دەربچێت، نامانەوێ ئەو بێتە نوێنەری ئێمە، ئێمە نوێنەری خۆمان ئەنێرین بۆ ئێرە دەرناچێت، ئەو برادەرە دەرەچێت، بۆ؟ خاڵی شەش و خاڵی حەوت لەگەڵ پەیرەو و لەگەڵ دەستووری فدراسیۆن ناگونجێت، چونکە دەستوور فدراسیۆن ئەڵێ نوێنەری هەموو کۆمەڵە کوردستانیەکانە. بەڵام ئێمە ئیستا ئەندامێکمان هەیە پار نوێنەر بوو کارێکی زۆر خراپی کرد ئێمە کۆمیتە بە پڕایی دەنگ کۆمەڵە بە پڕایی دەنگ ئەو برادەرە دەرکرد لە کۆمەڵە نەماوە بەڵام ئەگەر ئیستا ئیمڕۆ بهاتایە بۆ ئێرە ناو خۆی هەدەر ناو خۆی بنووسێ بۆ کۆمیتە دەردەچێت ئێمە چی لێ بکەین باشە ئەگەر ئەندامێک ئێمە دەرمان کردبێت تا یەک ساڵ تا کۆنگرەی فدراسیۆن ئەو بێت بۆ ئێرە جڤین بکات و بڕوات پەیوەندی لەگەڵ ئێمە نیە ئێمە دەرمان کردوە ئێمە سڕ کردوە قسەی خۆم دەکەم برا دوو ڕۆژە قسەم نەکردوە سێ ساعەت قسە کەم. تێگەی برا ئەو برادەرە ئێمە دەرمان کردوە پەیوەندی لەگەڵ ئێمە نیە چی لێ بکەین کارێکی زۆر خراپی کردوێتە بوری ئێمە دەرمان کردوە. چ چۆن ئەو ئەتوانێ بێتە نوێنەری ئێمە؟ ئەگەر ئەو نوێنەری ئێمە بێت، ئەندامێک کە وا ئێمە دەرمان کردووە، ئەو نوێنەری ئێمە بێت، فدراسیۆن نوێنەری ئێمە نییە، چونکە نوێنەری ئێمە تیا نییە. برادەرێک وەختی خۆی هات بۆ ئۆتۆبۆری بۆ یەک ساڵ، بوو بە نوێنەری فدراسیۆن، لەوێ بووە نوێنەری فدراسیۆن، هاتە ئێرە، لێرە لە سەرکردایەتی فدراسیۆن دانیشت، پاشان لە ئۆتۆبۆری نەما، هات بۆ ستۆکهۆڵم، چوو بۆ ئۆمیۆ، چوو بن دنیا، هەر دانیشت لە فدراسیۆن لە سەرکردایەتی. ئێ بۆ؟ بۆچی لەسەر حسابی کۆمەڵە یەتۆبۆری تۆ دەبیتە سەرۆکی فدراسیۆن، بەس من دێم بۆ ئێرە ئەمەوێ کار بکەم؟ برا زۆر سپاس، وازم ئەم خاڵەش دەرناچێت، ئەگەر دەریش نەچێت ئەمە دەبێتە پرۆبلم. بۆ کۆمەڵەی یوتوبۆری لەگەڵ پەیوەندی کۆمەڵەی یوتوبۆری لەگەڵ فدراسیۆنە. ئمجا ئەم قسەیەکەم بۆ مێژوو. سپاس. بەلێ گەلێ هەڤالا یەک هەڤال لەگەل یەک هەڤال دژ قسە کرد ئەو برادەرێن کو پێشنیارێ کەک نەبەز قەبوڵ دکەن برا فەرموو کاغەزێن خو بلند بکەن. ئەو برادرانەی. چ دبێژی کەکە؟ ئەو تێگای کەکە ئەگەر تو گەیشتی ئەو ژ تێگەیشتی ئەو باشتر تێدەگەی. ئەو برادەرێک کو لدژ پێشنیارن برا فەرموو دەستی خۆ بلند بکە. سپاس کەکە نە پێویستە ئەو بوویە قەبوڵ نەبوویە. 18 لەگەل و ماین لدژ پێشنیارەکە. فەرموو هەواڵێن کۆمسیۆن. سپاس. لەسەر هەمان بەند و هەمان خاڵ پێشنیارێک هاتووە لەلایەن کاک جەمشید حەیدەریەوە کە ئەڵێ نەخێر نووسراوە. هاتە دەکینەکە باش. پێشنیارێک لەلایەن کاک نەورۆزەوە کە ئەڵێت لە بەندی پێنج پێشنیاری ئەوە دەکەم کە خاڵێکی دی بۆ زیاد بکرێ ئەویش بەم شێوەیە، هاوکاری و هاوخەباتی لەگەڵ ڕێکخراوە سیاسیەکانی هەر چوار پارچەی کوردستان بۆ چاکی و هاوبەشی و گەیاندنی دەنگی شۆڕشی کوردستان بە جیهانی دەرەوە بگەیەنێت. ئێمەش کە سەیری پەیڕەوی پرۆگرامی فدراسیۆنمان کرد و لێکۆڵینەوە لە بەندی چوار خاڵی نۆ وەڵامی ئەم پێشنیارە هەیە کە ئەڵێت، پشتگیری خەباتی گەلی کورد دژی زۆرداری لە هەر چوار پارچەی کوردستان دەکات. Ev heval pêşniyara xwe ji bo paragrafa pênc tîne û dixwaze ser de zêde bike û daxwaziya xwe dibêje ku bila xalek li ser kar û barê federasyonê de zêde bibe ku federasyon ji bo hemî rêxistinên siyasî yên li Kurdistanê têkoşîna xwe didin, yarmetî dide, piştgiriya wan dike. Îca me lê nihêrt ev xal her ji xwe di destûrê de heye. Ji ber wê yekê me got ne hewceyê guhertinê ye. Îca ez dikarim ji vê li vê derê ji we re pêşkêş bikim. Paragraf çar, Armancên Federasyonê benda neh wiha dibêje. Federasyon piştgiriya tevgera gelê Kurdistanê li her çar parçan li dij zordestiyê dike. Eynî tişt e. Axir deh jî her wisa ye bi rêxistinên demokratîk û civakî çi Swêdî, Rê hevkarî dike. Yanî hem hem biyanî hem Kurdistanî wan re hevkarî dike. Her ew jî heye. Baş e. Pêşniyareke din jî heye hûn re dê kew tav. Belê gelê hevalan guhdarî kir. Em aniha dixwazin hevalên ku li gel û li dij qise bikin. Kek Newroz dixwazin li gel an li dij? Li gel. Kek Şoreş li dij. Kek Sultan li dij. Yek birader dixwaze li gel pêşniyarê xwe qise bike, du birader jî dixwazin li dij qise bike. Fermo Kek Newroz. ئەو برادەرانە وتیان لە خاڵی نۆ کە باسی ئەو مەسەلەیە کرا پشتگیری خەباتی گەلی کورد دژی زۆرداری لە هەر چوار پارچەی کوردستان. بەڵام مەبەستی من کە لە بەندی پێنجە لەسەر ساحەی سویدی هاوکاری لەگەڵ هێزە سیاسەکانی کوردستانە کرد. پشتگیری خەبات ئەوە قسەیەکی گشتیە. ئەوە ناگرێتەوە کە ئێمە هاوکاری خۆمان لەگەڵ ئەو هێزە سیاسیانە بکەین. مەبەستی من هاوکاری کردنە لەگەڵ هێزە سیاسەکانی هەر چوار پارچەی کوردستان بۆ چالاکی هاوبەش، بۆ نموونە نەورۆز یەتە پێشەوە، ئێمە نەورۆزێکی هاوبەش بکەینەوە باشترە. کە هێزە سیاسیەکان یەکێ بکەن فیدراسیۆن یەکێ بکات یاخود ئەگەر شتێ بێ دژی سەفارەتی عێراقی یاخود ئێرانی یا تورکی شتێکی هاوبەش بکەین لەوە باشترە هەر یەکە و شتێ بکات. لەبەرئەوە مەبەستی من ئەوەیە هاوکاری لەگەڵ ئەو هێزە سیاسیانە بکەین. پشتگیری خەبات هەموومان ئەزانین هەموو لایە پشتگیری خەبات دەکات لە هەر چوار پارچە. سپاس کک نەوروز کک شۆرش فەرموو. ئەگەر بچی سەر میکرۆفۆن باشترە بەڵێ. Belê ez ew bikim bi rastî jî destpêkê de bim. Ev destûra hîn negihîşt dest me, em îro dîsa li ser destûrê munaqeşe dikin digarê me. Sala çûnê ew destûr di kongreyê de hat dartin. Ew kongre de hîn destûr negihîşt dest me, piranî hevalan nexwend, em îro li ser vê destûrê dixwazin guhartinan çêbikin. Ew jî bi rastî tişkî ne baş e ji bo îstîqrara federasyonê. Baş. Di vê de re piştgiriya tevgerê Kurd, tevgerê gelê Kurdistanê ew mane em piştgiriya gelê Kurdistanê dikin. Eger hereketên siyasî A, B, C, D maşallah pir bin. Em her hemûyan bikin yek, yanî gor wan ew bikin dûre rewşa federasyonê dîsan vedigere zemanê berê, dewra berê. Tevgera gelê Kurd e. Mada duduyan jî wek dîsan ew dike bi rêxistinên demokratîk û civakî. Ew me pêva demokratîk gerekî di ciyê xwe de were karanîn û hatiye karanîn jî. Boyê ku ez dixwazim ji endaman ji nûneran tika dikim bira ew madana bimê hela mêze bikin jiyana van madan çi nîşanê me dide û jiyana tevgerê me çi nîşanê me de, têkoşîna Kurdistanê çi nîşanê me dide. Spas. Spas kek Şoreş, fermo kek Vildan. Tiştekî tenê ez ê lê zêde bikim ew tiştê ku kek Şoreş bi nav kir niha ew jî têgihîştina destûrê ye bi çi awayî em têdigihêjin bi rastî bi ya min hevalên komîsyonê jî ew kirin yek armanc e. Armanc piştgirî ye, piştgiriya tevgerê gelê Kurd e. Vêja vê armancê bi kîjan awaya em bi kar tînin? Ma benda pênca jî awayên xebatê federasyonê ye. Federasyon ji bo piştgiriya tevgerê gelê Kurd dike. Bi neh benda li vê derê ew kirê. Yanî ne hewce ye ku em bi li benda pênca Xalekî jî lê zêde bikin û bêjin em em hevkarî bikin. Ew tişt ji bo vekirî ye. Yanî piştgirî bê hevkarî, bê kar û barên bi hev re ji bo pêk naye. Yanî piştgirî bi xwe pêwîstiya danûstandinekî, awayekî danûstandinê bi xwe re tîne. Ez bawer dikim ew tişt, ew pêşneyar du tiştan têkilî hev dike, yek armancên federasyonê, yek jî bi çi awayî federasyon ji bo ku bigihêje van armancên xwe bi çi awayî kar dike. Ji ber wê jî ne pêwîst e bi baweriya. Spas. Spas kek Vildan. Keko tu dixwazî li gel pêşneyar qise bikî? Hayran, aniha em spas, spas. Aniha em li dijî hev qise nakin, em li ser tiştî ku heye qise dikin, zanî? Eger em ser fikrê hev qise bikin, kongre naqede, spas. Aniha gelê hevalan, we pêşniyar bihîst, we argument jî li dij û li gel bihîst, em pêşkêşî dengê we dikin. Ew hevalên ku pêşniyarê kek Newroz qebûl dike, bira ferm û dengê xwe bilind bikin. Yek, Spas, 14. Û ew hevalên ku li dij pêşniyar in, spas. Pêşniyar nehatiye qebûlkirin. Rast ew hevalên ku bêdeng in. Yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Spas. Fermo hevalên komîsyon. پێشنیارێک لەلایەن کۆمەڵەی ئومویەوە. ئەم پێشنیارانە پێشنیاری کۆمەڵەی ئومویۆن و ئێمە دەخوازین کۆنگرە بڕیاری لەسەر بدات. یەک، یارمەتیدانی ئەو کۆمەڵانەی کە پێویستیان بە یارمەتی هەیە. دوو. هەڵبژاردنی خەڵکێک لە ئێستا زیاتر کە شارەزایی هەبێ لە دیالکتی کرمانجی خواروو بۆ کومیتەی گشتی و کومیتەی کارگێڕ. سێ، یارمەتی ئەو کوردانەی، ئەمە لێرە باش ناخوێنێتەوە، کۆمونچی، کۆموناریستیان لەسەرە. خاڵی سێ. ئەوە داخوازیەکە لە بەڵێ کۆمیتەی کارگەر بڕیاری لەسەر دات. خوندن بۆ کۆمیتەی کارگەر؟ بەڵێ. باشە. فەرموو. باشە ئەم دۆم دکرد هێڤیا من ئەوە کو بۆ هەوای تا سبک هەرە خەنە وەختێ مە نەگرە پێشنیار ژ بۆ گوهەرتنا پاراگرافا 10 هەیە. پاراگرافا 10 من دبێ ئەژ وەرە پێشی بخوینم. پێشنیار ژ سەرەکێ فدراسیۆنێ کەیا ئیسۆ تێ. ئەز ê pêşî destûr bi xwe eslê wî bixwînim. Wiha ye. Paragrafa dehemîn Kongira Giştî benda yekemîn. Kongira Giştî organa federasyonê ya herî bilind e. Salê carekê di meha Sibatê de dicive. Ji bo ku kongre bikaribe vebe divê ji nîvî zêde yanî 50% yên nûneran di kongrê de beşdar bin. Eger ji nîvî zêde 50% yên nûneran di kongrê de 51, bibore, 51, yên nûneran di kongrê de beşdar nebin, kongre mehekî tê texirkirin û di civîna piştî mehekê de bi nûnerên hazir vedibe. Niha pêşniyara heval Keya Îzol wiha ye, Tenê cumla pêşîn dixwaze zêde bike. Cumla pêşîn yanî Kongira Giştî organa federasyonê ya herî bilind e, salê carekê di meha Sibatê de dicive. Li wê derê dixwaze zêde bike. Kongira Giştî organa federasyonê ya herî bilind e. Du salê carekê di meha Sibatê de dicive. Her wiha salê carekê konferensekî tevayî pêk tê. Di vê konferansê de ser kar û barên federasyonê li ser xebata organa tê axaftin. Rapora salane pêşkêşî konferansê tê kirin. Konferans di meha Sibatê de dicive. Me bê ku ji te pirsî me cumlekê ser de zêde kir. Yanî me got bila her endamên komelên yên her komele bila rapora xwe yê salane jî pêşkêşî konferansê bikin. Ji wê pê de ji wê pê de ev bend her dom dike. Heval têgihiştin? Belê. Kurmanciya Farûq. Sebaret بە بەندی 10 کۆنگرەی گشتی، خاڵی یەک. کۆنگرەی گشتی ئۆرگانی هەرە بەرزی فدراسیۆنە. ساڵی جارێک لە مانگی فێبریوەری دەبەسترێ. بۆ ئەوەی کۆنگرە ڕەسمیەتی هەبێ، دەبێ لە نیوەی پتری نوێنەران، 51%، لە کۆنگرەکەدا بەشدار بن. ئەگەر لە نیوەی پتری نوێنەران لە کۆنگرەکەدا بەشدار نەبوون، کۆنگرە مانگێک وەدەر وەدەرنگێ و دوادەخرێ و لە کۆبوونەوەی دوای ئەو مانگەدا کۆنگرە بە بەشداری نوێنەرانی ئامادە پێک دێ. ئێستا پێشنیارێک هەیە کە کاک کایا داوێتی ئەڵێت هەمووی نەگۆڕێت ئەمە تەنها ئەم خاڵەی بگۆڕێ کە باسی ساڵ و کات دەکات کە ئەڵێت کۆنگرەی گشتی ئۆرگانی فدراسیۆنی هەرە بڵندە دوو ساڵ جارێک لە مانگی فەبریوەری لە ڕۆژانی 13 و 14دا کۆنگرە پێک بێنێت. هەروەها ساڵی جارێک کۆنفرانسێکی گشتی پێک بێنێت. لەو کۆنفرانسەدا لەسەر کاروباری فدراسیۆن و لەسەر خەباتی ئۆرگانەکانی خۆی کە سەبارەت بەو ساڵەیە باس بکات. سپاس هەواڵێن کۆمسیۆن. نها پێشنیار بێ ئێست ئەم دخوازن ئەو هەواڵێن کو لگەل و دژ قسە بکرد دەست بکەن کەک دژلە لگەل ئەم دژ لگەل کەک شۆرش کەک مەید لدژ باشە کەک لدژ باشە دوو کەس لگەل دوو کەس لدژ. Tawa vedin zêde maf nadin kesî din. Kek Dicle fermo. Kak malê wê malê wê. Kak de bo xwe were derê. Baş e tê çi. Gelê hevala, ez wek agadarî karim ji hevala re bibêm federasyonê di xêndî Federasyona Komelê Kurdistan, federasyonê hemî mileta û ê grûbên wê dirê. Evaya tiştekî wek mada hatî qebûlkirin du sale dervekê konferansê xwe çê dikin, komîtê xwe hilbijînin û salê dervekê jî konferansa çê dikin wê yekê di pêşkêş dike salkê çi kiriye. Ji bo çi pêwîst e? Wexta salê em komîta karkir, komîta giştî em li wê de hilbijînin ew hevalana wext digirin salekê de sê meha bi zorê ji xwe Rapora xebatê hazir dikin. Wana divê em ê dest pê bikin havîn tê li Swêd. Wek tê zanin havîn jî du sibatê havîn ewa jiyan disekine. Her tişt dikeve ew semester. Wê yekê di wan hevalana sê mehê havînê de jî di aktîvîteyê wan sist dibe. Dû re Newroz tê. Salê derbekê carna pêwîst di mere salê berê salona bigrin ji bo Newroza xwe pîroz bike di wextê Newrozê. Wî warî de heval ewana tecrûbê wan çê dibin, fêr dibin wê çawa rêk û pêk xebata xwe çî dikin, siba tê wan hevalana mecbûr ew mafê wan dikeve, salê dinê niv di hevalên nuh tê, niv di ji wê derê dest pê dike. Wî warî de ew tecrûbê wan hevalana salekê bi wan re dihare û hevalên nuh tê û wan hevalana wek ew tiştê hat serê wek komîte wê salê tê serê wan jî. Ji wê kê de divê mere şans bide komîte ku wexta hat ser salekê bere du sala bixebite. Wextê te xilas bû. Ê baş spas. Ew. Spas kek Dicle. Kek Şoreş fermo. Kek Dicle tişk nehişt min ra. Lê dixwazim du tiştan ew zêde bikim. Di rêvebirina kar û bar de bi rastî domdarîkîk nabe. Tu tam dixwazî berhemê wî tiştî çêbikî, qut dibe. Komîtekî tu tê bijartin, ew komîte heta karê xwe dike sê meh derbas dibe. Heta kongrê komalan de sê meh derbas dibe. Havîn tê du meh derbas dibe. Salekê de em çiqas kar dikin? Yek jî Swêd da bi rastî jî em gerek li gor civata Swêd kar û bar bikin. Gelek projeyê me ji ber ew sedema em nikarin bidomînin. Yan jî têkilî xwe ji boy rojê pêşe amade bikin. Ew daxwazî li gor destûrê federasyonê di cî de ye. Hevalên kar dikin di û xwedî tecrûbe, di û xwedî desthilat û dikarin di vê berhemê de, di vê demê de berhemek baş nîşan bidin. Em jî bikaribin li gor federasyonê dînan, li gor civata Swêd hewkî ningê xwe biakin. Spas. Spas kek Şoreş. Kek Mueyîd fermo. Baştir e bawer min. Tê her tiştî pêşniyara KK'yê dariştina wê şaş e û ji bo ku eger ev pêşniyara hate qebûlkirin diviya kêmasî nîv rûperêdî li distûrê federasyonê zêde bibe selahiyatê wî konferansî diyar bike. Yanî ew dibêje du sala carekê kongre bête kirin. Lê di navbera wê de konferansek bête kirin. Di wê konferansê de selahiyatê wê konferansê çi ne? Dikare çi bike çi neke? Ji ber wê lazim e di organê di federasyonê de konferansê muweqet an yê salane bi dirêjahî bête behskirin. Wî pêşniyara xwe tenê gotiye konferans bête kirin. Yanî pêşniyara wî ji bo ku ji aliyê dariştin ve çewt e. Spas kek Mecîd. Kek Beşîr fermo. Ez pê re axir ji du sala carekê dibêjim kongre Kek tu dikarî bi biçî ser mikrofon nabihîstim bawer. Du sala carekê gora gelek e. Salê carekê axir konferansa ku were dançî şeş meha carekê. Semestr dibêjin. Semestr ez bawer im însanê ku têkeve komîta karger û komîta giştî divê xwe berpirsiyar bibîne û kar û barê xwe nehêle yanî. Û ez dijî vê pêşniyariyê. Spas heval Beşîr. Aniha gelê hevala pêşniyar we bihîst û axaftvanên li dij û li gel jî we bihîst. Em pêşkêşî dengê we dikin. Ew hevalên ku pêşniyarê qebûl dikin, pêşniyareke ke qebûl dikin wekî federasyon kongra xwe du salan carek çêbike, sala carek jî konferans çêbike. Fermo destê xwe bilind bikin. Spas. Ev ên ku dijîn. 36 digel 34 li dij hêmayî jî diyar e bêdeng in nehatiye qebûlkirin. Hejmarî me xelet derket. Çima xelet derket? Ji bo çend nûner ke rûniştin. Heyran 89 nûner in e. Hêmayî jî me got diyar e bêdeng in. Lê pêwîst e em carek ji bo bêdengan bijimêrin wextê xwe bikujin. Bawer ne pêwîst e. Belê gulê wala spas pêşniyar nehatiye qebûlkirin ku min ta. Belê em dewam dikin. Lê ew biraderên ku kaxiz destê wan tune bû, gelek kaxiz nekirtine an kaxiz xwe winda kirine. Çi bûye? Yani carek din ew îqaz dikin bê kaxiz ev nakin, qebûl nakin desteka. Pêşniyar li ser paragrafa yazdemîn heye. Paragraf 11 li ser Komîta Giştî. Her dîsa pêşniyar pêşniyarê pêşniyara hevalke Îzol e. Min berê niha got Serokê Federasyonê lê Serokê Federasyonê ê kevn em bêjin. Rast e biborin, bibexşînin. Pêşniyar wiha ye. Divê pêşniyar eslê xwe de wiha ye, Komîta Giştî ji 12 endamên esîl û sê endamên cîgir pêk tê. Divê her endamekî Komîta Giştî di komîta xebatan de cih bigire wek Komîta Penaberan, Komîta Kulturî û hên wekî din. Daxwaziya guhertin jî li ser cumla yek pêşîn e. Divê Komîta Giştî ji 16 endamên esîl û ji sê endamên cîgir pêk tê. Bibor, şeş yeke 14 dibêje, hevalê dinê hebû ku şanzdeh digotin lê cîhan de hebû. Bibore, belê. Wek komîsyon ji me re pêşniyar hat. Yek pêşniyarek dixwest ku endamên Komîta Giştî ji 12 zêde bike bike 14. Heval Keya Îzor jî 14 gotibû, pêşniyarekî dî jî hebû ku dixwestin ku bikin 16. Wek komîsyon Hevalî firegat pêşniyarê xwe. Îca li ser girêdayê vê pêşniyarê pêşniyarekî jî heye. Divê Komîta Giştî wek organ ji destûrê bête rakirin, di şûna wê de ji endamên federasyonê organekê bête avakirin û mafên wan yê nûneriyê jî tune be. Axir, belê. Kaka bibore, hevalê komisyon, ez bawer im ku pêşniyara li gor dorê ev bikin, ev karê we rehettir bibe. Baş e, em ê pêşîriyê hel bikin. Heval ke, erê, em ê bipirsin, wek komisyon ji heval keyayên me bipirsin. Gelo tu jî bi komisyonê re yî? Em dikarin bikin 16? Belê. Belê. Kek Şervan, bibore ev ne noqtê nizamî ye. Hevala gotin du pêşniyar heye, yek 16 yek 14. Û dipirsin jî xwedî pêşniyar ku dibêje 14, feraxet dikî ew jî dibêje belê. Ew tişî ku dibêje ne noqte nîzamî. Me ve komîsyon du pêşniyar yek kirin yek. Û ji hev ji ji xwediyê pêşniyar jî em dipirsin heval jî dibêje baş ez qebûl dikim. Xilas. Nuha bere girêdayîne. Hevalkî dixwaze komîta giştî endamê wî zêde bike û hinkî heval jî dixwazin komîta giştî rakin di şûna wî de komelan bi komelan organekî deynin. Divê berê meriv ewa ku dixwaze komîta giştî rabe ser wî minaqeşe bike bide dengdanê eger qebûl nebû ser a din divê meriv bêje dike 14 dike 15 berê ev divê meriv bixe bixe sirê bixe dorê ji bo vîya dibêjim. Axir axir aniha nûnerên kongrê heger qebûl jî bikin. Yanî endamên hejmarên endamên komîta giştî zêde bikin û piştre ew pêşniyar bêde deng de pêşkêşî dengdayînê bikin. Ew pêşniyar bêde qebûlkirin ev pêşniyar dimire. Tiştekî eşkere ye. Belê. Tu jî dixwazî? Ve hevalên komîsyonê bere komîte giştî bimînin em li wê têbin dengdan. Heval hevalên nûner. Pêşniyar hate fêmkirin. Hewceyê ku em bi kurmanciya xwe re bêjin. Na na, pêşniyar yek e. Pêşniyar yek e. Komisyon. Na na, komisyon. Komisyon. Saniyek. Noqte nizamiyek e. Fermo. Spas. Spas. Belê. Pêşniyar du pêşniyar bûn. Pêşniyarek dixwest ku hejmara endamên komîte giştî ji 12 zêde bike bike 14. Pêşniyarekî dî jî dixwest ku ji 12 bike 16. Me jî wek komîsyon me got ku em ê bikin 16. Xwedî pêşniyarê 14 heval Keya Îzmor bû. Em jê dipirsin, heval tu biryara pêşniyara komîsyonê qebûl dikî? Ew dibêje belê ez qebûl dikim. Ez pêşniyara ku paş dibêjim. Divê 16 belê. Evet. Pêşniyar dibe yek. Pêşniyar wiha ye. Ez eslê wî ji we re dixwînim. Komîta giştî ji 12 endamên esîl û sê endamên cîgir pêk tê. Tenê ev cumle ye. Ser de zêde dibe. Komîta giştî ji 16 endamên esîl û sê endamên cîgir pêk tê. Li ser bendî 11 xalî 6 galêt endamanî komîtê giştî 12 endamî eslî û siyanî cêgirin. Pêşniyarek heye ke eyanê bibêt be 16 komîtey giştî bibêt be 16 endamî eslî و sê cêgir. Belê biraderan we pêşniyar bihêst ew biraderek dixwazin gel û dij qise bikin ferm û deng bixwazin. Kek Hesen gel kesî dixwaze dij qise bike Vildan û dij Zinar digel. Hevala karima hatimane jê re jê re cih heye. Em bi rastî jî ha helbet hezar jî heye em hev baştir dibîzin dibînin. Çima li paşiya xwe vedişê filan Ver ver pişê. Kek Awas, bibore li em karê komisyona em dibe têkilî wan nebin. Bira karê xwe bikin. Me kir heval. Ne divê em ev bikin bihêlin. Aniha kek Hesen got, kek Awas tu karê ev bikin keremê xwe rûnê. Me bihîst. Kek Hesen Gazî û kek Zinar li gel qise dikin û kek Bildan jî li dij qise dike. Kes dî heye li dij qise bike. Û kek Tahsîn jî li dij qise dike. Û tamam. Ferm kek Hesen. بە دیتنی من ئەو ئەو پێشنیار لەبەر ئەو شتێ دەجێ خۆدایە چونکە ئەم نوێنەری کۆنگرە گۆداریەکە بە کۆمیسیۆن کە حەسەن تۆزێ وەرە پێش بکە. بەلێ لەبەر کو کار و بار هەواڵێن هێژا برادەرە قسە دەکرد دەبێ ئەم دەنگی خۆ ببرم براستی گاواری قسە دەکرد. لەبەر ئەوە کو کار و بار و چالاکیە کار و بار و چالاکیە فدراسیۆنێ مە بە نیسبەتی ئەو چەند ساڵی دوایی پێشدا کەتێ و لەبەر ئەوە ژی کو ئیمکانێ زێدەترێ کەس هەبن لە ئۆرگانی هەرێ بەرزی فدراسیۆندا کەوابوو ئەو پێشنیارە پێش پێشنیارێکی باشە یعنی ئیمکانی مناقەشە و ئیمکانی کەلک وەرگرتن لە بیر و باوەڕی کە لە کۆمەڵەکاندا هەیە وەردەگیرێت جا هەر لەبەر ئەوە بە دیتنی من ئەوەڵای نوێنەر گەرەک دەنگێ پۆزیتیڤ دەنگی پێشنیار. سپاس. سپاس کاک حەسەن و خێرا کە میکرۆفۆن بدە تەسلیم کاک سراج بکە. نا دەبێ ئەو هەواڵی کورد دژە دەنگ بکات دوای ئەوی لەگەڵە دەنگ بکات. نا خۆ باش کاک حەسەن. Heval bi rastî ez ne di vê baweriyê de me û ez bawer im gelek heval, gelek heval yên ku xebatên federasyonê ji nêzîk ve taqîb kirine di wê baweriyê de ne ku mesele federasyonê ne kêmayiya hejmarê endamên komîta giştî ne. Ez bi xwe sala berê min kar kir, salek min kar kir komîta giştî de. Çi dabeşbûna berpirsiyariya komîteyên ku ava bûne di komîta giştî de, çi birêvebirina karûbar me zehmetiya nekişand û ev salek yanî du sal ev komîta giştî hatiye avakirin, di gel wî heft hevalên birêvebir hene. Komîta karger pêşengiya karên pratîk dike, birêve dibe. Û pratîk heta niha nîşan daye gelek heval yanî hinek komîta de cî jî negirtine yanî 12 heval têr kiriye û ev pêşneyarî zêdetir bi ya min wanî tê ji bo kongreyên berê de jî pêşneyarên wanî hatine wexta em di hinek hinek orgînazasyonê de em dikevin ewka vêja Çareyê di ewkê de dibînin. Firekirina komîta karger ya firekirina komîta çavder de dibînin. Bi baweriya min ev tişt ne ne tiştekî ne çareserkirina problemên federasyonê ye. Ne çareserkirina problemên federasyonê ye. Çareserkirina problemên federasyonê organên ku tên hilbijartin bi rastî li gor pêwîstiya bi cih anîna armancên federasyonê bin. Wexta ev tişt em xweşik ji ber çavê xwe derbas bikin û li gor wî çareyan bibînin hejmar tiştekî ne pêwîst e. Ji ber wî kî ji ber vê yekê jî ez bawer nakim ne tiştekî pêwîst e ku em di vê kongreyê de bigorînin. Spas. Spas hevalê dem kek Zinar. Mikrofon bide kak. Ez li gel wê pêşniyarê me, sebeb jî ev e bi kurtayî. Heval Vildan dibêje ez du sala di komîta giştî de min kar kiriye, salekê min komîta giştî de kar kiriye, tu carî kê me kêmasiya kadro hîs nekiriye. Yanî ji alî hejmar de, ji alî donzdeh kesê me hîs nekiriye. Bi rastî û dibê ew donzdeh kes gişê wan di kom di hin organan de wezîfe negirtin. Para rastiyê di viya de heye. Bes yanî jimar donzdeh bijî, şeş bijî ku însan çawa kar nekin, Hey kar nakin. Yanî mesele karkirin, wezîfe dabeşkirin ne problema kêmbûn û zêdebûnê ye. Ev tê tiştekî destûrî ye ku di destûra federasyonê de dibêje ew kesên di wê organê de cî digirin dibêjin di hin organên din de wezîfe bigirin. Eger ew wezîfe negirtin ev ya destûr hatiye nehatiye bi cî anîn. Ya di mesela esas muhîm rastiyak me heye. Jimara Kurda berî du sal berê îsal zêde bûye. Em bêjin bi kêmasî 10-12 hezar Kurd bêtir ye. Li gor viya problemên Kurdan yên aîlewî, yên zarokan, yên jinan, yên xortan li gor du sal sê sal berê gelek zêde bûye. Ji bo viya jî kadro divê, ji bo viya jî xebat divê. Eger federasyon bi komîteyê karker, bi komîteyê giştî ku ê kar bikin bi rastî ku kadroyê zêde bin û evana wezîfeyê bi awakî baş dabeş bikin tiştekî pêwîst e. Ya din zêdebûna kadro zirarê nade karûbarê federasyonê. Yanî eger komîteyê giştî donzdeh nebe şanzdeh be zerarek wê tune ye. Ema bil'eks dikare kara wê hebe. Kometayê komîta kargir eger heft kes be eger neh kes be zirara wê tune ye. Ema dikare kara wê hebe. Ya din em dizanin bibûne baş e kaka. Ya din em dizanin komîteyê kargir ew heft kesê heval ne profesyonel in. Eger neh kes bin yanî bêtir îmkan û mecala wan dibe ku bêtir bi baştirîn bi karê federasyonê re be. Ji ber vê yekê dibêjim ku ev pêşniyar divê bête qebûlkirin. Spas kek Zinar. Kek Tansîn. Kek Na na münakaşa tune bes gel Hayır, ne dema pirsyara ye. Piştî deng dane pirsyar. Ser pirsyar bike kek yani usul heye, usul kongre qebûl kiriye. Anaha çi te axastin ev e yani pirsyar çi ye? Keko fermo bike pirsyarê xwe. Fermo bike. Du pirsyar heye. Pêşniyar heye, du pêşniyar hatiye kirin, heval jî cida kir. Pêşniyarek dibêje ku ev organa ku êsta heye, ne ku zêde jî bikin, ew ku heye bê helalî Kek heyranê çavê te min tamam spas lê ew ku dervayê destûrê em naxwazin. Dervayê destûrê neyê, o dest dervayê destûrê. Adinê jî dibêje bila ew ku heye bila zêde bikin. Baş e ez ji te pirsyar dikim, dîwan bila cewab bide. Bêje ku ev biryarek ku êsta dibêje bila duwanzdeh bila bo şanzdeh. Biryarek hate girtin bi vê hewayê. Kak biryarê hin nûner dide aynê tişt e. Eger ev kesana biryar bidin bibe şanzdeh, paşê jî biryar bidin ku ew şanzdeh kes jî rabe tune be. Em bi rastî tu bawer dikî ku tiştekî wiha derkeve li vira? Kek Tarsî fermo. Hevalan min nazanim کاک زنار باسی مەوزوعێکی کرد و گوتی ئەگەر زۆر بی ئاوا دەبێ و باشتر دەبێتن. بە ڕەی من مەسەلەیەک هەیە دەرێ زۆری و زۆری و زڵۆڵی یانی چەند زۆر بیتن ئیش ئیش ئەسڵەن لێیان تێک دەچی بە ڕەی من. دوایی ئەگەر 25 کەس نەتوانن ئیشی و کاری فێدراسیۆن بکاتن ئایا وابزانم ئەگەر بێتە 36 هەر پێی ناکرێتن. دوای ئیش و کارەکانی فدراسیۆن، ئەگەر تەمەشای ئیش و کارەکانی ماوەی ئەو ساڵەی فدراسیۆن بکەین، تەمەشا دەکەین کە ئیش و کارەکان یانی بەندە بە چەند کەسێکەوە کەوا ئەو سەردانانەی کە کردوویتیان، ئەو زیارەتانەی کە چووینە، یان ئەوەتا ئەو ئیتساڵاتانەی کە کردیان چ لەگە جیهاتی سویدی بی چ لەگە جیهاتی تر بیتن. ئیش و کارەکانی خۆیان کردیە و ناوەکان نووسراوە کەوا کێ بوون کێ نەبووە. بڕوا ناکەم ناوی هەر 25 ئەندام کە دوازدەی گشتی و سێی جێگیرە و لەگەر حەفتی کارگێڕ و سێ جێگیرەکە دەکات 25 کەس ناوی هەر 25 ی نەهاتیە ئەوە یەک ئی دوای کاک زنار باسی کادری کادرمان پێویستە لۆ کادری ژنان و زارۆکا و جوانان ئەم نزانم ئەمە چۆن دەتوانین ئەمە ئیش و کاری ژنان ئێمە بیکەین خۆ ژن خۆیان هەنە با ئیش و کاری خۆیان خۆیان بیکەن با خۆیان کادری لۆ خۆ هەڵبژێرن. زۆر سوپاس. سپاس کەک تاسین. گەلی هەڤال کەک عومەر دەنگ دان چێ بێ پاشێ. ئەم پرسیار هات لە دیوان بریار دا کو تونێ ji ber ku zor mêvan hene bi rastî alê wext em tengasiyê de ne û problemê gelekî din pêşiya me hene. Aniha gelê hevala ev pêşniyar bihîst ve axaftvanên li dij û li gel jî bihîst. Ew hevalên ku Pêşniyarê qebûl dikin, pêşniyar ku hatiye kirin wekî Komîta Giştî ji çar 12 bibe 16. Bila fermo destê xwe bilind bikin. 45. Spas. Ew hevalên ku li dij pêşniyar in. Spas, nehatiye qebûlkirin. Em jî bêdeng naxwazin. Ji ber ku siyê xwe pêwîst dike ku nivîyek deng me dernexist. Erê. Peki 89 nûner heye. Binêr 89 89 nûner li vir e. Bele bele 45 dikê nivî kêmtir jî. Ha siya du pêwîst e. Baş yek li dijin, yek li dijin rakin. Em dijberin. Madem ki wext dixwaz wext dijin. Yek Ew bêdeng. Yek du du. Sise. 45. 45 27 63. Belê em deng xwe nakin. Heval, hevalê ji partî kek Ahmet Karamuz malumat ji me re anî ku 89 nûner li vir beşdar in. 89 nûnerê me heye bes li vir niha dengdayê de tune ne. Belê qebûl dibe ama. Pêşniyar qebûl dibe. Na na qebûl nabe. 96 nûner tamam nûner in. Baş e kek Hesen Nizamî. ژمارەی ئەندامە بژاردیە 89 ئەندام لە جڤینێدا حازر بوون. ئەو ناتەوی معنی کو هەموو دەنگدانێکی 89. باش e. Em dipirsin kek Hesen. Em dipirsin kek Ahmet çawa te jimart? Qet ya. Nûnerên amade bûn, kartê wan bela kirin. Çend kes manin cem dîwanê ne. Belê. Ji wan şûnde ew usulê ku dijmêrin yanî ne pêwîst e ku ew li gora hejmarên standartî bi kongre wan ve bûye û li gora wan tespît bikin. Nabe. Pêwîst e ku ew endamên bi nûnerên di kongrê pêşdar ji çara ya ji pênciya sê ji wan ji pênciya sê dengdanê pêşdar bibin. Baş e. Wî çaxê ez ji hevala nûner dipirsim. Gelî hevala, hûn dixwazin alîkariya dîwanê bikin, alîkariya kongrê bikin, alîkariya mêvanan bikin û alîkariya Kurda teva bikin. Û xêra xwe pêş de bin, nêzîkî hev dirûnin û mêvan û dîwan ji mêvan û nûner ji hev cuda bibin. Ev tişt duhê va deh car me anons kir. Kerem bikin pêş de werin û li kêlekê hev rûnin. Em bijmêrin çi ye û çi dikin bizanibin bi rastî. Kek kê dexekî. Ha birader û xwişkên mêvan fermo ew aliyê rûnin. Û birader xwişkên me nûner fermo werin pêşiyê. Êdî ew ewî li gele jî li dijî jî bêdeng e jî wek ku hejmar nekin bêdeng. Ewî li gele destê xwe berz. ئەوەی نوێنەرە دەستی بێتە سەرێ. موقعی مارکێت معلوم بێت. Dibêjin çek gela dijmêrî yan jî ew kesê ku dengê xwe li gel bidin tomar dike. Ya yekê boyê xwe bidin. Hayra. Katê ku em bêjin dengê xwe bilind bikin, bêguman em ê denga dijmirin, ne nûnera. Çend car denga dijmirin? Ma ev qas der hat fam bikin, ma nezara kongre. Yani rastî baş e. Heval gotî nûner dijmêrîn, hevalê tenîştin. Hevalê tenîştin gotî nûner dijmêrîn. Hevalê tenîştin got nûner dijmêrîn. Şaş bû. Kaka ew nuqteyekî nizamiye taban. Ev çend car dengê xwe dijmêrin, çend car dengê xwe didin. Dengê xwe da xelas bû. Carek din jî. Eger pêwîst be sed carek din jî. Spas. Ew hevalek li dij. Bira destê xwe bilind bikin. Li dij. Yek. Û hevalê bêdeng. Yek, du, sê. Baş e ke 78 nûner diyar pêwîst e ji ber ku dengana kane hemû 78 derketin û 46 li gel, 29 li dij, sê bêdeng. Û têrê herkê nake, têrê biryar li dûr nake, biryar nehatiye, pêşniyar nehatiye qebûl. Hemû hevalên komîsyonê. Pêşniyarekî dî heye, ev pêşniyar jî wiha ye. Lê Komîta Giştî wek organ ji destûrê bê terakirin. Di şûna wê de ji endamên federasyonê organekî bête avakirin û mafên wan yên nûneriyê jî tune be. Tê gihiştin? Endamên federasyonê kî ne? Endamên komele. Kek Azad, an niha li te dinivîsîne, navê te dinivîsînim gava ew ku red dide te pêşî. Baş e. Kek temam e. Belê. Belê. Pêşniyar ev e, komiteyê giştî derkeve, rabe ye. Û şînê komela biciwe. An niha hevalên ku li gel û li dij qise dikin. Kek Azad tu li gel û li dijê. Li gel ev pêşniyarê. Kek Bekî tu jî li gel pêşniyarê. Baş e. Kek Ehmed. Tu li dijî kek Şoreş. Dij baş e. Du kes li dij, du kes li gel. Kek Ehmed xwe li gel. Ez çima li gel pêşniyarê me? Heta nuha me munaqeşe dikirin. Federasyon, Komîta Karger û Komele têkiliyê wan bi hev re tune ye. Yan jî kêm e. Me dema rexne jî girt, rexneyekî me jî ew bû li Komîta Karger. Nuha kesên ku dikevine Komîta Giştî, piraniya wan li Stockholmê ne û têkiliyê wan û komelan jî bi hev e tune ne. Ji bo wê di karûbarê federasyonê de ew kesên ku di Komîta Giştî de ne biryar didin û komele li derê viya dibînin. Ew kesên ku dixebitin di komelan de, komîteyên karger de xebat dikin, Têkiliyê wan û federasyonê çê nabe. Ê ku kar dikin ew in, ê ku biryar didin li Stockholmê ne yan jî ew kesên ku derê komelan in. Ji wan heta hinkî ez bawer im ku ne endamê komelan jî komela giştî de hene. Ji ber vê yekê dema ev komîta giştî ji navê bê rakirin, Û komîteyekî ji komelan, ji her komelekî yek komîteyekî, çiqas komele hene, ji her komelekî yek ji wan komîteyekî çêbibe û li gor destûrê salê çar care, salê çend care dema ku li şûna komîta giştî de bicivin, problemê xwe bêjin, têkiliyê wan û komîta giştî û federasyonê bi hev re çêdibe, ew ê xwediyê problem. Ew ên ku di komîteyên komelan de ne, problemê xwe ew zanin, xebatê ew dikin, ji bo wê navbera wan û federasyonê de jî gelek têkilî û danûstandinê baş çêdibin. Ji ber vê yekê divê ev komîta giştî ji navê rabe, pratîk jî nine, kar jî nake, me dît me carek din jî dît, ê ku kar dike ne komîta giştî ye, komîta karger e. Tiştekê zêde ye tenê dengê xwe didin. Tên bira. Dibe xwediyê deng û ê ku kar dikin di komelan de ew ne xwediyê deng bin û têkiliyê wan çêbin. Ber vê yekê ez dijî me komîta giştî rabe di şûna wê de komîteyekî ji endamên her komelê pêk bê û dengê wan jî tune be. Tenê xebat û biryar û têkiliyê federasyonê çêkin, ji xwe komele nûnerê xwe hildibijêre û dişeyîne kongreyê. Bo viya. Spas. Kek Azad û Kek. Kek Azad fermo. Tamam kek sen fermo. Ka mikrofon bide Kek Azad. Valla mêvan nabêjin benê. Ben digel pêşniyarek xistin ku sebebê wî jî ev e ku pêşniyar du wekan de behs kirin. Gelek tiştan Ahmet Bekî behs kir. Ez ê hez dikim serê jê rêberê xwe bêjim. Pêşniyar weka hemû dizanin ji Komîta Giştî par çêbû. Ji aliyê 12 kesan ve tê kirin. Lê raya min Komîta Giştî weka ku organek bi şeklê ku hatiye çêkirinê rastî tiştekî gelek bêmane ye û heta di nava kar û barê federasyonê de karê problemekî wek bürokratîk derdixe pêşiya kar û barê komîta karker bi xwe jî. Sebebê wî yek jê ev e, Komîta Giştî gelek însan tê de tên hilbijartin weka ku me par jî dît. Rastî em ewkê xwe van hevala biçûk nabînin, belkî gelek fedekar bin û gelek bixwazin kar jî bikin, lê daxewa hinek kar û barê federasyonê hene ku ne girêdayê însan gelek siyasî be ya gelek siyasî kar kiriye ya nekiriye, ne girêdayê hinek qabiliyetê û hinek ewkê taybetî dixwazin. Ji bo viya jî hinek însan komîta hinek gelek însan hene komîta giştî de Wexta tê weka organekî di cevê Komîta Karger a ser kar û barê Federasyonê û Komîta Karger wexta qise dike û biryaran digire kar dide Komîta Karger bi rastî jî ew gelek kişê xwe biryarê ku di û nêrînê ku dibêje gelek kişan de weka gelek kişan de wek soyut dike. Bona ku be ew problemê Federasyonê wek Komîta Karger nizane. Gelek hema weka qise dike, biryar dike jî Komîta Karger ve viya dike, lê rastî jî kita ev nake ku Komîta Karger îmkanetê wê hê wî herî bike ya nikare, nikare bike. Ewan biryaran digirin, ev ya raya min ji Komîta Karger re asengiyek e, asengiyek e ew ji pêşiya Komîta Karger re jî. A diduwan jî Komîta Giştî konferansê îro, kongre îro de tê hilbijartin. Koyokê kongrekê salekî dî de jî weka nûner tê di vê koyokê de beşdar dibe. Weka ku heqê wî tune bi raya min, heqê dengdanê û heqê nûneriya û salekî din gerek tune be ji bona ku tesîr dike rastî 12 kes ne kêm e tesîr dike ser îrada kongrê. Heta û de tesîr dike ser kar û barê salên dati ku komîta ku teze were kar tesîr dike ser kar û barê wî jî. Ji bo navê jî ez bêjim ku gerek wî tune be, dengdanê heqê dengdanê tune be, şûna viya da. Weke ku Ehmed Mekî jî behs kir, ji komelan her kesê ku were weke Kek wextê de xelatên beraberî hene. Spas kek Azad. Kek Ehmed fermo. Nizanim hevalên ku hayê wan ji kar û barên Komîta Karger ya Federasyonê ge hebe û zanibin îro di çi rewşê de ne, bêguman wê doza vî tiştî nekirane ku komîta giştî ji holê rabe û li şîna wan komele bên temsîla wan bike. Bêguman e îsal me çar cara li gel komela me civîn çêkiriye. Û nûnerên komela hatine di civînên bi Komîta Karger û bi Komîta Giştî re beşdar bûne û li ser kar û barê federasyonê de agadarî hatibû da. Lê ewan hevalana bêguman tev gelek fêde ji civîna wan re çêbû hate dîtin lê Komîta Giştî ji bo Komîta Kargerê Federasyonê çi salên bûyirî û çi îsal jî Komîta Karger gelek caran di hinek rewşan de dikete tengasîkê. Di gelek biryaran de ti çare ya jî rê û der ji xwe nedidîte. Wextê civîn bi Komîta Giştî re dihate kirin, bêguman fikrên gelekî hêja û gelekî baş û gemere karîbû netîceyên ber bi pêş de ji fikrê wan û ji civîna bi wan re derxîne, dihate holê û ew problemên di nava komîta karger de peyda dibûn, ew pirsana ji holê re dibûn. Ya di dua, hûn nakin îro diro gelek heval li ser vê pirsê disekinin, federasyonê li gel komelên endam pêwendîn baş dananiye. Ev rast e, heft endamên komîta karger ya federasyonê heye, 24 komelên endam yê federasyonê hene. Ev pêwîst e ku federasyon salê careke du car kêmanî ge komelên xwe yê endam ziyaret bike û pirsê wan gudar bike û mişkilên ge di nava komela de ge derkeve wan pirs mişkilane hal bike. Lewra Komîte bi komîta giştî 12 kes hebûn. Ewan hevala gelekî alîkarîkî baş bi me re kir ge her car diçûn komela û ge di kongreyê wan de di nava pirsê wan de ge pêşdar dibûn û ew pirsna ge hel dikirin ji tevî awî em negihaştin ge em komelên xwe yê endam teva ziyaret bikin. Û bêguman e komîta giştî organa herî bilindtirînê ya piştî Kongra Federasyonê. Pêwîst e ke ev kongre, ev komîta giştî bimîne û fêdayê gelek pir. Spas. Spas kek Ehmed, kek Şoreş fermo. Lê ji hevalê ku diaxivin tika gelekî kurdî ji ber pêşniyar hate xwendin her kes bihîst yanê ji me yê ku diaxivin jî ji me wan jî kire bi zû wext biçe yanê kin. Hevalan ba ewekî basa mesela têkiliyên komelan û federasyonê kirin. Ew mesela em di serî da nagirin, em di paşiyê da digirin meseleyê. Ew heke munaqeşeyên û li vira batine batine kirdin, boy çi têkiliyên komele û federasyonê tune. Boy çi têkiliyên komele û li gel komika kurd di herêmê xwe de tune. Ew meselana gerek we munaqeşe kirin, dû ez li ser vî biryarê diqalî me bi honayî hindik tişt bigotine. Hevalano mesele ne mesele têkiliya federasyon û komelan e. Mesele dayîn û standina organîk e. Hevalên di komelan de kar dikin, hevalan bas kirin. Ew komelên sala berê çi bûn, du salan berê çi bûn, îro daha zayîftir bûne û daha jî qels bûne. Û gerek em li ser van sebeban jî bifikirin. Têkiliyên federasyonê li gel komelan bi wî şekla me bi xwe didîn. Eger îro em rabin federasyonê wekî mirîşkê vî ji pût bikin, hundik lê ti astengiyan çêbikin, nikare kar û barê xwe de demokratîk fikir bike. Di komîta karger de em bên da heft kes in. Dîtinê wan heft kesan pir caran dike di hindik meselan de nikarin rê ji xwe re bigerin. Lê hevalên Komîta Giştî bi şêwirdariya xwe, bi hindik posiyên xwe, bi hindik meselan de alîkariya wan dikirin. Eger em dixwazin federasyon têkûz be, xurt be, dayîn û standinê xwe ne li gel komelan, dayîn û standinê xwe li ser li gel sazûmanên sivîkan jî xurt bike, ew hevalana gerekî ciyê xwe bigirin. Yek jî di kar de çawa tê beşdarbûn, beşkirina kar rade muhîm e. Heval dê ew hevalana di beştira kar de natine dîtin. Rast e nikê masê me bû. Lê sala çûnê çê bû? Firset bidin bira salekî dî kar bike. Roj xilas nebî. Spas. Spas. Niha du heval du heval li gel qise kirin û pêşniyar bihîst. Pêşniyara komîteyê giştî ji ortê rabe. Ew hevalên ku pêşniyara qebûl dikin bira destê xwe bilind bikin. Yek, du, üç, sê, Spas. Ew hevalên ku dixwazin wek xwe bibîne bawer pêwîst neke wan xwe biçin. Spas. Nake xwe bikirin. Belê, fermo hevalê komîsyon. Belê, niha jî pêşniyarek cardin kek heval Keya anîbû, lê heval Keya pêşniyara xwe paşê kişand. Lê cardin pêşniyarek eynî pêşniyar e, ew jî ew xwedî pêşniyar jî heval Bawer e. Pêşniyara heval Bawer ew e wiha ye. Paragrafa 12 Paragrafa 12 Benda heştemîn Di eslê xwe de wiha ye, Komîta Karger ji heft endamên eslî û sê endamên cîgir pêk tê û di Kongreya Federasyonê de tê hilbijartin. Heval Bawer di pêşniyara xwe de dixwaze hejmarê endamên Komîta Karger ji heft kesî bike zêde bike bike neh kes û cîgir jî her jimare sê kes e. Têgihiştin? Hewceyê Kurmancî xwarê me baş e. Baş e, komîta karger ji heft endama dibîte neh endam. Kî li gel e, kî li dij e? Belê, munaqeşe bikin. Yanî her pêşniyarek niha heye. Pêşniyar hem heval Keya Îzo hem Îzol hem jî Bawer anîbû. Heval Keya pêşniyara xwe paşê kişand. Helê her pêşniyara heval Bawer di cî de ye. Yanî li ba me ye. Ew heval pêşniyara xwe paşê nekişandiye. Divê em pêşkêşî we bikin. Keya digel. Digel. Kî digel, kî dije? Yê li dij. Yê li dij. Vîtan kî? Ker û ker ke gel. Gelê heval niha mesela guhertina destûr ji sisiyat û du deng dixwaze. Îcar yan ji bo tiştekî em biberin 56 ray dixwaze. Û ev atmosferên vira bi xwe jî xwanê dikin ku yan gelek tiştan em ê nikaribin mesela deng derxînin guhertin çêbin. Ev beşa pêşî eger qebûl bibiya komîte giştî meriv pire bikira ev pêşniyar jî girêdayî wiya bû komîte karger jî tuti fire bû. Ji bo çi ev pêwîst bû? Gelek vekirî hemû heval dizanin, bawer dikin ew ê ki naxwazin viya fehm bikin tiştekî ne. Bes kar û barê federasyonê gelek giran bûye, fireh bûye. Endamê me ê komele zêde bûye, endamê me yê şexs zêde bûne, problemê me hîn girantir bûye. Lazim e ew kadirên ki bikaribin di federasyonê de kar bikin, Zêdetir bibin, ji ber ku gelek caran di komîteyê giştî yan di komîteyê karger de însanê qels jî dikevin. Însanê ku nikaribin kar jî dikevin. Îca ew wekî îhtiyat yan çi zerarê wî heye eger komîteyê giştî yan komîta karger dudu dudu zêde bibe. Lê xwanê heval naxwazin ew ev kongre ne hazir ji bo wî tiştî. Gerek ew bibe yani hazir bibe fehm bike wê gavê biryar bistîne. Niha tu komîte karger bikî neh kes, komîte giştî jî donzdeh kes, ew balansê komîte giştî û komîte karger jî xirab. Yani va tiştan sala çûnê, sala berê me behs kiribû, piranî hevala dizanin. Îcar tikayê min ji yani ez gel pêşniyar im bes ev rîskên wî jî ez bo we dibêjim. Tikayê min ji ber ku gelek wextî distîne, mesele destûr piçek ew leztir bike. Spas. Tikayê min qet ye. Mesela zêdekirina endamên Komîta Karger jî ez her ji ber we wan sedemên ku Min pêşkêşî kongreyê kir li ser hejmara endamên kongreya giştî ez dibêjim. Wekî din tiştê ku kek heya bi nav kir li vê derê ew ew ne mesela ji xwe ew tişt bû ku berê jî xwest ez diyar bikim. Mesela qelsî tê gotin. Çima em berê qelsa ji ew dikir û ji bo îhtiyat jî em ê ew bikin, em ê zêde bikin. Yanî mesele mesele ev tişt e. Ji ber van yeka em yanî wexta em van tişta zanin li gor wî em çareyê li zêdekirinê negerin. Çareyê li hinek tiştên din bigerin. Çareyê li ser tiştên esasî bigerin wê demê em ê karibin hin karê xwe pêşdetir bibin. Problem bi rastî hejmar be ew tune ye. Yanî tu tu weke kek zina jî ji ser komîta giştî got mesele yanî zirarekî nade lê tenê civînên komîta karger xwe re bigire heftê carekî dicivin zehmetiya civandina heft heval e. Gelo heval ne heval e wê çawa heftê carek karibin bicivin, qerarên pratîk û lez bigirin û karibin birêve bibin. Ev jî mesela muşkileyek din e. Ji ber van sedeman û ji bo kek ya jî vira kir ew mesela komîta giştî ji bo nehat guhartin mesela wê dengeyê jî wê balansê jî divê meriv bide berçav. Spas. No, em ê bîne dengdanê. Belê me xilas kir, me got di nisxine re. Hevalên ku dixwazin ku. komîta karger bibîte neh endam dikarin destê xwe rakin. Lê ez dixwazim ji dîwana bêjim ku hejmara nûnerên niha hazir kêm bûna. Li gor wê hesab dikirin. Hevalên ku li dij hene. Nehate qebûlkirin. Belê. Cardin em ê di paragrafa 12 de bisekinin. Paragrafa 12 benda sêyemî tenê daxwazek heye ku ser li zêde bibe. Ez ê niha eslê wê bendê bixwînim. Komîta Karger bi kêmanî ji du heftan carekê dicive. Serokê Federasyonê Komîta Karger gazî civînan dike. Eger du endamên Komîta Karger pêwist bibînin, dikarin Komîta Karger gazî civînên serbûyerî bikin. Em pêşniyar wiha ye, îcar ser de zêde dibe. Endamên cîgir dikarin di van civînan de beşdar bibin, lê mafê wan ê dengdanê nîne. Axir pêşniyarek wiha ye dibe pêşkêş we bikin. Kak Selam ewe li Katê diyarî kira bo qawûn kongre ya heta 12 kîlo jî şewna zehman her hemû cardanê tê dibe komisyon. Rastî wext de heta ji kira Ba pêşniyar pêşniyara hevala beşte. Du kesa bikene yek kes ew ê gel û dij. Wê jî rak. Na na bila yek. Wê jî rak. Mihet tu çi cidî bû direk. Gelê hevala, ana hewl dibînin wext her diçe. Em dikarin guherînek bikin, bira komîsyon pêşdar bikine û ev xwe jî bêje, vê xwe jî bêje. Ne tene xwedî pêşniyar. Eger pêwîst bû rolek hinek bike em tewaw bikin. Ji ber ku bi rastî alê wexta em ketin tengasiyê. Tewaw bû yanî niha Tewaw bû. Du pêşniyarên wisa girîng bûne. Baş e. Ev pêşniyarek teze kek teze. Ev pêşniyarek taze hate xwendin. Ji xwe wiha ye yanî. Pêwîst e minaqeşe wê bikin? Na. Kek Şeref tu yê xwedî pêşniyar? Huseyr. Endamê tu nûnerê kongreyê? Axir. Bibor. Fermo kek Şeref. Kek rast e li gor destûr li gor destûra me wiha ye ku mafên endamên cêgir yê dengdanê tune ye. Lê di praktîk de divê heval destûra em heval vê destûrê destûra xwe baş têbigihên. Gelo çi ye? Yanî qesta me endamên cêgir mafê wî yê dengdanê tune ye. Tiştê ku ez têdigihêm wexta ku endamekî asî li civînê ne amade be, divê organên federasyonê çi ya komîta çavdêr bibe, çi ya komîta kargêr bibe, çi ya yê komîta giştî bibe. Divê usûlen van endamê cîgir bibe û ew endamê cîgir dikevin şûna endamên asîl û otomatîkmen dibin xwediyê mafê dengdanê. Yanî divê em wiha cihê tê bigerin. Ne ku endamê cîgir di civînê de beşdar bin û em bêjin destûr de hatiye gotin ku endamê cîgir ne xwedî mafê dengdan. Tiştê wiha divê nebe, di praktîkê de divê nebe. Yanî ev prensîb ya dê diyar bibe di destûrê de an di praktîk de dikeve hember me. Spas. Û tiştekî din jî dixwazim bêjim. Efû bikin. Tiştekî din jî divê diyar bibe. Ew jî niha sê endamê cîgir yê Komîta Karger henin û sê jî ya Komîta Giştî henin. Îcar niha ew sê endamên cîgir ya Komîta Karger mafê wan ew wek endamê cîgir ya Komîta Giştî jî tên hesab an Yani wê gavê endamê me Komîta Giştî dibe xwedî şeş endamên cîgir. An. Wexta ku kesekî endamekî asil ya komiteyê kargir yanî bes komite kargir endamên asil endamên asil ya komite giştî ne. Yanî ev meseleyek ne diyar dibe. Kek Şewan spas. Ana axaftinê te ne li dij bû ne li gel bû. Li ser tiştekî ku qet nehatibû pêşniyarkirin bû bi rastî. Ez ji hevalên komîsyonê dixwe dikim ku ew bikin. Ew pêşniyarek hatiye kirin dixin dengdan an na. Dibe ku wek usûla federasyonê ye. Axir Lê baş e wî çavê ew bikin. Li destûrê me wek komîsyon me got wekî prensîb wiha ye. Yanî cîgir her dikare di civînên komîte karger de beşdar bibe lê mafê xwe yê dengdayê tune ye. Her ev ya tiştekî gelemperî ye. Lê ji ber ku pêşniyarek hatibû Vatiniya komîsyon jî ew pêşkêşî we bike. Ne hewce me ser mesela minaqeşe bikin. Pêşniyarek wan nîne. Hevala komîsyon kar bi dora we ye. Demek ku hatî tê ba hatî tune ye. Niha di hemî rêxistinên demokratîk de, di hemî rêxistinên demokratîk de, komeleyên demokratîk de her prensîp wiha ye. Cîgirê Komîta Karger her mafê wan yê beşdarbûna civînên Komîta Karger de heye. Lê belê her çiqas endamekî komîte karger di civîn de beşdar nebe jî, mafê cîgirê tune ye ku xwedî dengdan be. Axir heger endamê komîte karger yê eslî îstîfa bike, ji endametî bikeve, wê çaxê wê çaxê Watiniya komîta karger ew e ku cîgirê pêşî yan cîgira pêşî dawetî kar û barê komîte karger bike. Têgihiştî? Ev yek tiştekî gelemperî ye, tiştekî prensîpî ye, her wiha ye. Li hemî dinê wiha ye. Ji ber wê yekê me wek komîsyon jî gelo me got em têxin yan na, lê wekî pêşniyar hatibû me mecbûr pêşkêş we bikin. Belê. Hewceyê minaqeşeyê ne. Belê. Em dewam dikin. Dîwan, kek komîsyon, hevalên komîsyon. Bila em ji rojevê dernekevin û pêşniyar Bila ronî be. Ji wê. Spas. Bi rastî jî du sê pêşniyarên me hene. Eger em piçek pratîk bin wê zû xilas bibe. Pêşniyara yekemî ew e ku heval Henefî pêşkêş kiriye. Pêşniyara xwe jî ronî dike. Lê em ê her mafê axaftinê bidinê bila bi xwe ronî bike ji bo çi ye. Divê ji bo paragrafa şeş paragrafa şeş kerema xwe li destûrê binêrin. Endametî her heval Pêşniyara xwe de xwestiye ku ev pêşniyara xwe bike benda duwemîn, lê me kir benda çeremîn. Dibêje, her komeleke kurdî yê pêşeyî, her komeleyên kurdî yên pêşeyî ku li temamê Swêdê aktîv e, xwedî destûr û program e û bi temamî 15 endam, bi kêmasî 15 endamên wê hene, dikare bibe endamê federasyonê. Ji her pêşeyekî tenê komeleyek li Swêdê dikare bibe endamê federasyonê. Têgihişt? Mesle. Têgihiştin? Wek komîsyon jî wek komîsyon di paragrafa şeş benda çaremîn de wiha dibêje, Federasyon di her belediyekî de komelekê Kurd wek endam qebûl dike. Belediya Stockholmê û Komela Jina îstisna ye. Eger di belediyekê de du komele pêwist bin, komîte karger lêgerînekê çêdike û li gor lêgerînê komîte giştî biryar dide. Me got wek komîsyon bila ev komeleyên pêşeyî jî bibin îstîsna. Baş e? خاڵی چوار، فدراسیۆن لە هەر کۆمۆنێکدا کۆمەڵەیەک وەک ئەندام وەردەگرێ. ڕێزپەر لەمە، ڕێزپەر وەک ئیستیسنا هاتووە، ڕێزپەر لەمە کۆمۆنی ستۆکۆڵم و کۆمەڵەی ژنانە. ئەگەر پێویست بوو لە کۆمۆنێکدا کۆمیتەی کارگێڕی فدراسیۆن لێکۆڵینەوە دەکا و دوایی بە گوێرەی ئەو لێکۆڵینەوەیە بڕیار دەدا. ئەوە. نا نا کۆمیتەکە ڕاستە کۆمیتەکە ئەگەر لێگەر نەکرد کە کۆمیتەکەش بریار دەدا ڕاستە. تێگەیشت تێگەیشت بەلێ. نها گەری هەڤالا ez pêşniyara ku şirove bikim ji bo we ta êsta tu pêşniyar nate qebûl kirin hêvî dikim ku ew bê qebûl kirin. Aniha her çend atmosfera ku hat çêdibe carna me re xwe aciz dike jî lê em wek malbatek wek famîlyek li Swêd dijîn. Saet 400 kîlometre dûr hatine. Li Swêdê teze ev salê dawî Komaleyê Doktorên Kurd, Pizîşkên Kurd saz bû. Komaleyê Yekîtiyê Nivîskarên Kurd saz bû. Komaleyê Yekîtiya Mamoste Mamosteyên Kurd saz bû. Mimkûn e va saz bas dikin Komaleyê Yekîtiya Sînemayê Kurd. Yanî çend pêşeyan da ew biraderên Kurd pispor in, tên cem hev û komalan saz dikin bo xizmet bidin bo miletê xwe, bo xelkê xwe. Bêguman ev komalekan li gel federasyon jî têkilî wan zor baş e, ger têkiliyekî germ heye. Lê baştir dibînim eger ev komalekan bibin endamê federasyon. Lê ne wek komeleyên belediyan. Lazim e ji bo her beşê yek komele ku li temamî Swêd aktive. Ez ê nav xwe çawa rêxistin dikim karê wan e. Lê pêwîst e programê wan hebe, destûrê wan hebe, bi kemalî jî 15 endamê wan hebe. Û şandinê meseleyê nûneran. Ne wek ew komeleyê ku federasyon li gor jimareyê endamên xwe nûner dişînin. Lê ev komelan dibe du nûner dişînin. Eger hezar endamê wan jî hebe du nûner dişînin bo federasyon ku karibin rêxistinê xwe temsîl bikin. Ji ber ku her wiha endamên wan di komeleyê federasyon de jî endam in. Ji bo ew yek jî pêşniyara min ew e federasyon re bide komeleyên pêşeyê bibin endamê federasyon bi şertê ku Tama di pêşeyê xwe de temamî Swêd de aktîv bibin û bo Kongreyê Federasyon du nûner rê bikin. Pêşniyareke ew e. Fermo, spas dikim bikin. Spas. کۆمەڵەی ئەویۆ پێش هەفتەیەک هاتین بۆ ئێرە 15 ئەنداممان هەبوو. لێرەیان نووسراوە ئەبێ هەموو کۆمەڵەیە 15 ئەندامی هەبێت. ئایا ئەگەر یەکێکمان لێ بڕوات دەرمانەکەن چیمان لێ بکەن بەپێی ئێمە؟ نووسراوە بێت 15 ئەندامتان هەبێت. ئێمە کە هاتین هەفتەی پێشوو 15 بووین. لەوانەیە یەکێکمان لێ بڕوا هەفتەیەکی تر. ئەوسا دەرمانەکەن چیمان لێ بکەن؟ بۆمان لێ ببینە ئەندام ئەوسا. شارێکی بچووکە، 10 قوتابی لێیە، لەگەڵ پێنج کەس کە کارەکەن لێ. بۆمان نییە ئەندامی فیدراسیۆن بین هەر لەبەرئەوەی ئەبێ 15 کەس بین. سپاس. سپاس. و تو لەگەل بووی نەوەها ژمارەی ئەندامان هەیە؟ بەڵێ دەخوازن ژمارەی ئەندامان لابەرن. تەواو سپاس. دوو برادەران لەگەل قسە کرن من و نازانم ئەوە چی بزانم لەگەل قسە کرن. هەواڵێک دژ قسە بکەن هەواڵ دەست دژ قسە بکەن دژ قسە بکەن کەسی تر دژ قسە بکە. پرسیارەکەم هەیە خۆیان نەنێژن. شتێکی تر قسە ئەس دژ قسە بکەم. دژ باش. Na ballo, weke hûn dizanin di destûra me di watê nivîsandin di her beledîkî li Swêd bes Stockholm îstîsna ne tê de ye. Komelakî Kurd ku bebibe endamê federasyonê pêwîst bi 15 endamê xwe hebe. Lewra em vê dibêjin komelên ku ê meslekî yê ziman dibêje ew komelana dikarin komelên xwe çêbikin, dikarin endamên xwe pêk bînin, dikarin. Û her wiha jî dikarin alîkariyê ji federasyonê bistînin jî di armancê federasyonê de yî û her wiha wan komelên ku wan damezrandine jî me alîkarî heta roja îro me dayî wan. Wekî em dibêjin ev komele mesela bibêjin komela doktora. Ew komela doktora gelek ji wan em mîsalekî bidin ge endamê komela Sponga ne. Çend kesên nivîskarên kurd ku Komelan, nivîskarên kurd bi damezrandinê ji wan çar, pênc, şeş kes endamê Komela Sponga ne. Eger wextê ku hûn bi vî babetî bikin, bi rastî wê komelên ku di belediya de hene wê ji nava komelên din derkevin û mirov ji ti fêdê ji ji wê şexsiyeta wan û ji wî kar û barê wan û ji wê Gê karibin alîkariyê ber bikin wê nemîne. Lewra ez dibêjim pêwîst e ku komelên xwe çêkin jî bere wek her berê bimînin di endamên komelên belediya de bin. Û nûner nûner nekişînin federasyon. Nûner bere biryar komelên belediya bikişînin. Spas. Ez dibêjim. Kek Meyser hêvî dikim te xelet fehm nekiriye. Wê heval xelet fehm kiriye zanî. Di pêşniyara Kayt Henefî de du aliyê wê hene. Rastî aliyek wê yê baş e ku ew e bî ez mecbûr tê dibêjim dij ku bila hindî rêxistinên Kurda tê de beşdar bin lê ew dibêje pê her komelayeke pêşeyî yek bête qebûlkirin. Sibe du yeketiya xwendkaran heye. Em ê ser çi esas kîjanê qebûl bikin û kîjanê qebûl nekin. Ev rîsk heye. Diviya te baş xwe kiriba, di rewşê du sayê jî de te çare dîtiba û paştê te pêşniyara xwe.